Êvar baş ji we re. Merheba êvar baş. Êvar baş pîroz. Dengê Kurdî tu bi xêr hatî. Hûn tevde bi xêr hatin. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Gelekî spas hûn jî nav xêrê de bin. Malî ava. Rehmet lê bavê we. Ê walla merheba ji we re jî, êvar baş ji we re jî, ser çava hûn hatin, hûn bi xêr hatin. Ser serê me hatin, ser çavê me hatin. Hûn çawa ne îşallah hûn baş in. Em bûne li benda vê rojê dibên. Xwedê heval ez bêriya we dikim vê cih nizanim ne hûn jî bêriya min dikin ne ne. Nizanim ev çi rexnik dikeve çavê min de. Keda jîn ehlen keda jin tu bi xêr hatî tu jî bernamê ser çava hatî. Merheba êvar baş ji we hemû kara gelekî spas. Hûn sax bin. Heval no carna mesajê we derbas bibin jî belkî ez tiştna nebînim ku tiştne gelkî ferz bin. Hûn karin dîsa dubare bikin. Ji ber ku ez hinkî keda jin heval no ev hûn evê ku nû ketinê de heta hevalê me êdî bikevinê de em ê we bi hevdû dina naskirin. Ji bo na ku hûn bi hevdû re bibine alîkar, ez navê we jî hinkî binivîsim. Keda jin. Jin. Pîroz. Vehde te hevkî ser xuya dike. Wa. Walla ez nizanim ka ez binêrim. Ehlen şevbaş. Şevbaş Beyan Eqtaş tu bi xêr hatî tu gelekî serçave hatî. Walla eynî lampa berê ye yanî nizanim çima. Qey ez spî bûma. Belkî b'edê mûlo bûye. Ka hê dibe çawa wê baş bê ez ê eceba ez deyn me ser vir wê baştir bê nizanim. Xwedê cihê min î her car e yanî cihê ku ez her car lê dimênim. Lêborîne xwe dixwazim qirika min şewitî. Na walla na lê na pîroz na. Çima qirika min wisa şewitî? Walla elhemdulillah ez baş im, ez bi silamet im, gelekî spas. Qirka min dişewite. Ez nizanim ka halo çawa bû pîroz. Walla ez yanî eynî cihê berê ye û tim cihê got her tim ez dirûniştim erê wek got rehnik jî didê çavê min jî ez jî wisa jê. Ma rehnika me eynî ye, lampa me eynî ye. Walla heval Beyan Axtaş em jî baş in, gelekî spas. Tu sax bî. Tu sax bî qîza min Xwedê emrê we dirêj ke. Saeta we jî xweş bî îşallah. Gelekî spas. Malî ava rehme li dê bavê we. Gelekî spas keda jin ew jî hevaleke me nû ye tevlî me bûye gelekî spas ji bo te jî. Dayikê me zêde bûna îşallah hê hîn zêdetir bibin. Êvar baş ê walla êvar baş keça min tu sax bî tu jî bi xêr hatî. Soran tu sax bî. Çawa ne îşallah hûn baş in. Hevalno hûn tev de îşallah hûn hemî jî tev de baş bin. Ez tim başiya we dixwazim. Ewala gelekî spas heval Beyan Aktaş bo na gula te tu sax bê malî ava. Rehmet lê bavê we Xwedê ji we razî ye. Ez başiya we dixwazim, ez bêriya we dikim, ez jî li hêviya vê rojê dimênim, ez bim heya ew roj were em tehfa didine emrê xwe bi Xwedê. Ez jî bêriya we dikim. İnşallah hûn jî tev de baş bin. Halo çilo bû ez nizanim. Ez yanî çavê min jî weke ku îro tê şihin. Yan ev eletrîka me zêde ye îşev yan jî nizanim. Kam binêrin bê ka yê çawa çêbê. Ê heval ne û tev de bi xêr hatin, ê ku tevlî me dibe, ê ku zindî ne yanî lê dimeyzênin ew ya te qut dibe. Xem tune ye, wextê ku carna tu weriyê de tu carna herê jî xem nakî, wextê ku hat tê êyê de, wextê ku tune bê ji xwe tê. Ez navê we jî navê te jî binivîsim qena hûn heval hemû bikevinê de. Hûn bi hevdû re bibine alîkar. Nivîsam piçkî ne doxinin sesî şev baş. Ê walla şev baş. Gelekî spas. Malî ava tu bi xêr hatî. Gelekî bi xêr hatî. Hûn çawa ne? İnşallah hûn baş bin. Nervîn Gultekin tu jî bi xêr hatî. Ser çava tu sax bî rehmet dê bavê te. Walla ez jî baş im gelekî spas malî ava. Xwedê zaroka bihêlê. Ez başiya we dixwazim ku hûn baş bin ez jî baş im. Gelekî spas. Xwedê bikim. Xwedê bikim hûn tev de baş bin. Ê walla Selîme gelekî bi xêr hatî. Şev baş. Ji te re jî malî ava rehmet lê bavê te. Xwedê ji we razî bê. Weke ku ev piçikî sar bû bivim walla. Piçekî jê birjên û ji min re bixêre. Xwedê bikim hûn İnşallah Xwedê bikim hûn tev de baş bin. Sax bê rehmet lê bavê we. Ez jî dua tim ji we re dikim walla. Hûn sax bin. Sax bê hûn jî dilê min in. Rehmet lê bavê we. Xwedê ji te rast bê. Gelekî spas malî ev e. Bi rastî em bûne wek malbatek yanî ez ez kêfxweş im ez gelekî kêfxweş dibim ku ez dengê we dikim. Gulşîn tu jî bi xêr hatî. İyi akşamlar canım, hoş geldin. Bêjmûrt Bêjmûrt tu bi xêr hatî êvar baş rehmet li dê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Bejmûrt ka kurê min yas ke bejmûrt. Bejmûrt. Gelekî spas. Ê walla. Gulşîn ji we re dibê heftiya we ser xêrê bê û silava li we dike. Aa mala Xwedê sed carî ava Nermîn. Bi rastî anîne malê. Mehrîcan anîne malê. Ayî mala Xwedê sed carî ava mizgîniya te ya xêrê bî qîzam. Erê walla. Lê tiştekî bi xêrê bê meqam. Wek. Xêre walla hevalno ez ê ji we re bêjim mizgîniya xêrê be îşallah. Ew hevaleke me bi wê rojê min ji we re got, min got bi qorona ketiye û di derêkî teng de ye hevalê Doxonin Sisî got ez ê Yasînekî ji bo wê xwênim we hemûka dua kir. Belkî hûn hemû jî tê de ne îşallah hûn jî dengê min bikin hûn jî ez zanim hûn ê kêfxweş bibin. Way Nermîn Gultekîn ew bi hevdû re diaxivin. Way dibê baş bûya îşallah mala Xwedê secarî ava mizgîniya te ya xêrê bê. Bê henek hişê min mabû li balê dayîmen me dua jêr dikirin. Wê şevê di bernameyê de jî me behs kir yanî me anî ziman. Mala we hemûka ava ji bo na duayê we û Erê walla, erê walla derbasî bê erê bi Xwedê gelekî keyfa min hat. Erê walla amîn amîn Rabbî. Erê walla keyfa min gelkî hat. Anîne me li Nermînyan hên di nexweşxanê de ya. Ez pir kêfxweş bûm walla ez pir kêfxweş bûm. Îşallah baş bibe û ew jî tevlî bernameke me bibe heftiya werê hek baş bibe. Erê. Ê walla bejmûr bê bejmûr de bejmûr de gelekî spas tê yekemîn ez bêjim tu tevlî me dibê. Hevalno bere hevalê me hê jî tevlî me bibin em ê hinkî arîkariyê ji we xwazin ji bo na ku hûn hemû ji hevdû re bibine destek. Yanî hûn bibin abone, hûn bibin endamê hevdû. Gelek ji wa bûne ama gelek ji wa hîn nebûne hevalna me ê ku nû hatine hene. Ez ê wê jî ji we re bêjim ji bona hûn ji hevdû re bibine destek. Ê min bi xwe ez bûma abonê we, ji bona we ez dibêjim ji bo ku hûn hemû bi hevdû re bibine arîkar. Ber hevalê me hîn jî bikevnê de hîn hene em ê bêjin ji bona ku em tim serê kêlîkî tekrar nekin. Em dubare nekin. İnşallah hûn tev de baş bin. Bejmûr Ha. Erê lê bê feyde na. Ne wilo feyde nîne. Ew Eynen rast e. Em jî wek te difikirin. Ez jî êm bi xwe ez şexsê min jî ez jî wek te difikirim. Ez dibêm ez dibêm yanî ew ê bêfeyde ew vala ne ama êm ez ne şaş bim. Ez ne şaş bim em evê bi hevdû re heval hemî jî em arîkariyê bi hevdû re dikin. Wela hinek ji we qelsbûnî bi wa re heye ew ne bi dilê min in hinkî îşala ew jî biedil in. Wek hevalê hevalne me hene ew yanî 100% de ew jî weke min bi dil û can karê xwe dikin lê belê hinek ji we qels in hinkî li hevdû xwedî naderkevin. Îşte ez wê ez jî wê naxwazim. Ez jî weke te li hemberî wa hevalê wilo me. Yanî hevalê wilo tevlî me ew yanî nebin çêtir e nebimne abone çêtir e aslında. Ê de kam binêrin îşallah ê wallah sax bê Soran Alpboğa gelekî spas. Çend hevalê me hene bi rastî yanî ez tim dibêjim bir hemî bikevnê de dîsa ez ê hinkî axivim ji bo na wilo. Bi rastî em niha ez ne ji bo ku abonê min çê bibin ya de vir de wir de ez bernameyê çê dikim. Ser çawe tu sax bê keda jin. Gelekî spas. Ez ne ji bo na wilo bername zindî çê dikim bi rastî lê piştî ku me çê kir wisa hevalê me dikevinê de em dixwazin em bi hevdû re bibine alîkar yanî çima ma ne tiştekî em tiştekî ne baş nakin ji bona ku em destekê bidine hevdû. Ê wele Zerda tu bi xêr hatî şev baş gelekî spas malî ava. Sax bê Zerda. Aynen aynen. Rast e yanî hem em ji hev dûr dibine pişt hem sebra me ji hevdû bi hevdû tê hem em em dibin erîkar bi hevdû re. Yanî tiştkî tiştkî xweş e bi rastî. Ya. Ez xwe kêfxweş dibim yanî bi vê yekê. Berê me tiştkî wilo nedikir wisa sadece em ji xwe re diaxivîn me sohbeta xwe dikir me li hevdû dipirsî. Wekî civatê me yî berê bê çawa bê çawa em li ber li hevdû zemanê berê yanî ne zemanê berê jî beriya niha bi çend sala meselen bê ew hijêkirina me yî di dilê hevdû de û em diçûn cem hevdû me li hevdû dipirsî em li hevdû xwedî derdikevin derdiketin em wek malbatekî bû ew însanetiya me yî berê yanî yê zemanê bav û kala Bi rastî ez em eynî wisa yanî êm ji wextê ez dibêjim me ev sohbet em vê civatê dikin ne sohbet e civat e. Em dibêjin em bi hevdû re eynî bi wî rengî dibin. Keyfa me gelkî tê bi rastî em li hevdû xwedî derdikevin hem em dengê hevdû dikin hem em êşa hevdû bi hevdû re em dixwazin pehr vekin hem Bi xweşî bê, bi nexweşî bê em dixwazin tiştê dilê xwe de em hinkî wilo ji hevdû re vekin, em ji hevdû re bibine arîkar. Bêhna me pa fereh dibe yanî êm bi xwe şexsên bêhna min gelkî fereh dibe. Yanî ez di sê saeta, çar saeta, wê şevê em çar saet û nîve di bernameyê de man. Ê bi Xwedê wek te digot qey nûka ev nîv saeta ya saetek e yanî bi min wisa dihat. Bi min hindik bû. Ez nizanim ew saet çawa çûn. Îşallah rojê xweş Xwedê Teala tim bikê behra me hemîka. Îşallah ev nexweşî ji dinyayê rabê xweşîkek bikevê dinyayê, ferahîkek bikevê dinyayê de ev şer hemî bisekinê. Ev gênc hemû pêşiya we vebê her yekî ji xwe re miradê dilê we Xwedê Teala pêk bêne çi di dilê we de hebe Xwedê Teala wê pêk bêne îşallah. Zarokê me pêşe roja we vekirî bê derîkî xêre ji wan re vebê. Yanî em vê dixwazin hêviya me jî ji Xwedê ev e em tev de. Ez zanim jî daxwaziya we hemûka hele hele ya dayîka hemûka hemî jî ev e yanî daxwaz. Ê wela êvar baş Kurd qizi tu bi xêr hatî bernameyê tu gelekî sax bê rehme li dê bavê te sax bê çawa yî? Ez navê we dinivîsim got ji bona ku ez belkî hûn bibine alîkar bi hevdû ve, hevdû re. Piçkî destê min giran e. Hîranûr, Hîra tu bi xêr hatî. Şev baş, gelekî spas, malî ava, hûn sax bin, rehme li dê bavê we, sax bê. Xwedê bikim îşallah hûn tev de baş bin. Başiya we dixwazin îşallah. Hevalê me got nû dikevin ê de ê got yanî bername ji binê nedîtine hene meselen ez bêjim belkî lê dimeyzêne. Gelekî spas malî ava. Rehmet lê bavê te. Walla ez jî baş im. Got hûn baş bin ez jî baş im gelekî spas. Rehmet lê bavê te. Gelekî spas. Hûn çawa ne? Înşallah hûn jî baş bin tevde. Heval no tiştekî yanî ji aliyê çi ve bê hûn bixwazin hûn pirsa bikin ser çavê me. Gelekî spas Malî ava rehme li dê bavê te. Ez Xwedê min jî ji we hez kiriye. Bawer bike min jî ji we hez kiriye yanî. Û ez jî ji we hez dikim yanî. Ez hez dikim û ez ê hez jî bikim înşallah. Xwedê Teala me ji hevdû dûr neke, ez bê muxtekekî Xwedê nekî meselen tiştin bibin. Yanî ev bernameyê me em hew bernama çê bikin ya di tiştin bibin ez dibêm ez ê çawa kim Quran ez berî we ez nema îdare dikim. Îşallah îşallah tiştkî wilo çênebê jî ez ê pir xemgîn bim welleh. Gelekî spas malî ava rehmet dê bavê we. Erê welleh xwedê nekî. Erê bi xwedê xwedê nekî. Yanî ne got ez ser ji bo feyda xwe ya de ji bo tiştkî na. Yanî ji bo na vê hevaltiyê, ji bo vê xwedîtiyê, ji bo vê dostaniyê, ji bo vê ez ji bo wê dibêjim ez bim ez ê pir xemgîn bibim. Yanî tu bê ji bo kar û menfîat û falan ji bo va tişta qet ev di dilê min de tune ne. Em elimî ne bi rastî. Yanî niha ez bi xwe ez bi xwe bi rastî jî e ne got yanî wisa bi dev sadece ez bi dev dibêjim. Bi rastî ez we hemîka jî wek malbata xwe hesab dikim. Yanî got dengê hineka ne wê zû ya de bersivê wan ew nedanîn heftîkek bikevê neqeba wê de ya de duh roj wa û deng ji wan nayê bi rastî ez xemgîn dibim ez wilo hişê min tim dimêne ser wa ez bim ecebo xwedê nekî çi pirsgirêkê wa çêbûne. Heya ku bersiva wa tê gotê wisa dilê min dikeve cî de. Ê walla spas. Ez jî ez jî spas dikim Elî Ava gelekî spas. Ji bo gulê we, ji bo dilê we, ji bo hemû tiştê we. Gelekî spas Malî Ava. Hevalno ez jî çayê divexwim Xwedê ez sebra xwe bi çayê tênim. Îşallah çaya we jî li ber we ye. Ez nikarim bidime we jî. Gelek hevalê me êdî jî hene min got belkî ew jî bikevine bernameyê de gava ku ketinê de em ê hinkî çend hevalê me hene ê ku nû ketinê de ji bo ne ku hûn bi hevdû re bibine arîkar. Wallah a te xweştir. Qîzem tu sax bî malî ava. Xwedê emrê te dirêj ke. Çilo baş e niha ecebeyan wek pêşiye dîtina yanî dîtin pîroz. Efiyet bê efiyet bê. Xwedê bikim. Erê ne ez zanim ev îşê me kurda ye yanî. Kurdîş Gemeş. Walla tu bi xêr hatî gelekî spas Kurdîş Geme Gemeş. Êvar baş gelekî spas. Walla navê te zehmet ez pir Kurdîş Zarok jî nayê kur dîş. Ez bi qey em cara yekem e eyn tê bernameya. Heval Kurdiş ez bêjim tu cara yekem tê newlo. Wa tu berê hebûyî? Nayê bîra min nizanim. Ez û tu abone ne niha? Ew nayê bîra min. Nayê bîra min ez û tu ne abone ne eyn ne wilo? Yanî ev navê te nayê bîra min. He di Instagramê de ê belkî walla. Instagramê de xebera te yanî tiştkî wilo hate bîra min. Youtubê de bername te heye? Ha te nav dê. Te nav guhartiye. Ha. Ê pekî berê berê kîjan nav bû? Youtube Youtube kanala te heye? Ha, e, e, ben yayını açtım, yemekteyiz, yayın açık bıraktım. Tamam. Gülşin, e, ez ê e, xemnakê te here bi yayına xwe ve. Zate va min navê te nivîsiya ama ev hevalê niha dikevinê di hemîka ez ê ji wan re bêjim. Ez ê navê te jî dime wa. Berî tu derkevê gerek tu dengê min bikê ama gotibûyî ûn bûne heval wextê ku ûn bixwazin meyzêne wextê ku ew bûne heval tu jî tê bê heval û û mesajê xwe jî ser guhê xwe ve neavêjin. Yanî anî den pêl zîla hevdû jî bikin carê mesaja ji hevdû re bişînin hevdû biecibênin li qenalê hevdû meyzênin meyzêne heval kêlîka dî çi got got hevalê min pir in got ema hemû vala ne. Yanî wisa nekin. Û oxir be ji te re, mala te ava, ez ê navê te jî wî çaxî dimewa. Bere bibine abonê te, tu jî li wa vegere. Oxir be ji te re. Çê dibe, çê dibe. Ev navê piçikî wisa wek biyanî, ecnebî yan yabancî piçikî ji min re zehmet tên. Ê rast e, rast e. Ferq nake. Ser çava. Qenala te jî heye ya xwarinê ne wilo? Nayê bîra min ji ber ku. He. Serçava. Ê baş e. Baş e baş e. Ê qenala te ya xwarinê heye ne wilo? Na ne xwarin. He. Wallah nayê bîra me belkî. Ê baş. Serçava. Ez gelekî pirse dikim hineke piskirêkê we hebin jî hemû ka derdixim. Ya Rabbî. Ê baş e baş e. Serçava hatî malî ava gelekî spas. Ê me jî çi ji me werê em ê bikin. Ê bi Quran ne wilo hevala Kurd qizê. Yek gul yanî ez zimgî dikevim ber pirsan de. Feqîre hineke tişt ne we bin jî ez hemûkî derdixim. Ya Rabbî ya Îlahî. Înşallah tiştekî kesekî tune bê. Înşallah tiştekî kesekî tune bê. Pirsgirêkê kesekî tune bin înşallah. Gelekî spas. Malî ev e. Nermîn te bersiva min neda heval Mehrîcan anîne malê yan di nexweşxanê de ye hê? Yanî ez xwe nagirim heta piştî bernamê. Gelekî spas malî ava. Hûn sax bin. Rehme li dê bavê û Xwedê ji we razî bê. Hevalno em xwe dûr nexin yanî ê xwedî bername piçkî dî heval li me dî hene ew jî bikevinê de ez ê em ê we bi hevdû dine naskirin ji bo na hûn pev re bibine arîkar. He. Ya ez te he. Belê. Ê çê dibê walla çê dibê. E. Belê. Hım. Ê rast e rast e. Erê. Rast e rast e. Malî ava gelekî spas malî ava. Bi Xwedê hinkî pêşî bi rastî hevalno hişê min pir xurt bû lê weke ku hêdî hêdî hişê min jî kêm dibe yanî wisa ez gelek tişta jî bi dest xwe re ez winda dikim yanî yanî zû ji bîra min diçin. A tê bîra min ema ne wek berê me yanî. Û halo dibêjin dibê êgo vê nexweşiyê jî derbas dike, dibê piştre hinkî dibê piştre hinkî hişê me re diçê nizanim. Ew jî rast e, ew jî rast e lê ez dibêjim ne ji wilo ye. Ê emr jî hinkî tu bikê û nekê derbas dibe yanî însan piçikî ku bi nav sala de diçe yanî hişê wan ne wek berê ye. Tu bikê û nekê ne wek berê ye yanî. Em rabin xwe can ciwan bikin û ew ne rast e. Belê. Ne rast e yanî. Carê ku însan e digo em ji bîr dikin. Derbas bûyî bê. Erê. Bi Xwedê wilo dibêjin ez nizanim. Walla wilo ye. Xwedê pir giran e yanî wisa dibêjin zan dibê evê ku derbas kirine hinkî di mijî de piçikî ji bîr kirin nizanim çi çê dibê. Walla giran e pir giran bû rast e. Erê. Ya Rabbî. Ka hevalê Doğu'nun sesî ne tê de ye ya hevalê Doğu'nun sesî xwe zî hevalê meyzêne. Rast e. Gelekî spas, gelekî spas ji bo ne çav li min nexin yanî. Bi Xwedê wilo xuya dikim ema pir da tim ez ne wilo me yanî ne wisa me. Carna jî ez pir hedsiz dibim carna jî ez baş im. Wisa yanî. Tu bikê û nekê. Nexweşî wextê ku mere re çêbûn piçikî berdanayê bi timametî ji xwe tune ye. Em ser dermanan, em dermana wa dixwin. Dîsa elhemdullah baş e. Yanî şikir ji Xwedê re yanî li vê li wê gorê jî em pir memnûn in, em pir kêfxweş in. Vî şiklî. A. A walla me nexweşî em bi malbatî em hemî pê ketin yanî me wilqasî xwe me xwe diparast jî û ez yanî şeş heft heyve ji ev salek ve hexte çêbibê ji wextê ku ev nexweşî çêbûyî ve ez xweşik wek însana nederketime tu dere. Erê. Ez nederketime tu dera wilqasî el xwe miqate bûm. Gelekî spas malî ava. Û em pê ketin. Em malbat giş pê yanî ji malê em giş pê ketin ez û hevalê xwe û qîza min û lawikê min. Em pê ketin hinkî me sê çar roja pir zor derbas kir. Piştre hevalê me pir nebaş bû. Yanî û me destê xwe wela jê şiştibû jî. Car dî elhemdullah vegeriya baş bû. Lê niha wilo em baş in yanî got dîsa ne vegerihê hêviya me Xwedê. Xwedê Teala her kesî jê xelas bike bi rastî gelkî zor e. O Delîle Wey tu bi xêr hatî ser serê me ser çavê me tu hatî gelekî gelekî spas heval Delîle. A walla çok şükür. Walla em jê xelas bûn. Erê walla. Delîla Heval Gulşîn mişter got min got here xem nake. Yanî karê te hebe here ez ê navê te dime wa. Ez ê got ma ji bona abontî hevaltî kirin ez ê navê te jî dime wa bera bibine abonê te. A a. A walla vejînê min pir giran derbas kir. Gelekî spas, gelekî spas. Tu çawa yî? Êlih çawa ye? Hewa we çawa ye? Maşallah. Xwedê ji we jî razî bî qîzem. Gelekî spas malî ev e. Hevalno ev hevala gunha xuya dike delîle. Bi rastî ez gelek şîrovê wê yorum yanî ez di gelek qenala de dikim navê me hemîka daya navê me hemûka dinivîsê. He. Min got qey te ji min te got ez ji Êlihê me. Heval Delîle. Min got qey te carekî ji min re wilo got te got ez ji Êlihê me. Min jî min digot belkî tu li wê derê jiyan dikî. Aa. Ê baş e ser sera ser çava ferq nake lê min digot qey tu li wê derê jiyan dikê bi rastî. Min ew wilo fêhm kir yanî. A Mûsa fêhm kir. Ê baş e. Lê bûrî nexwest dixwazim gava ku ez carna tişna tevlî hevdû bikim ez dibêjim ya ez bêm hişê min namênê gerek hûn jî li min negirin ema min hişyar bikin. Min hişyar bikin bêjin bê daye yanî te te ev xeletî kir ez ez dilê xwe nagirim. Yanî ez dixwazim wextê ku kêmayî hebin çi hebin ji min re bêjin. Belê qîza. Ez ji li Rojava şevbwêrk heye bernama me. Cara yekem ez ne şaş bim piştî piştî cara yekemê bû nizanim wela kîjan bû. Xwezî min zanîbane min hingî ew kiribane min meyzanibane kîjan ji wa bû. Dûr de min jiyana xwe hemû gotiye. Lê belê Gelekî spas. Melî Eva Rehmeldê bavê we. Ez gelekî spas dikim. Wa şevbwêrk kurd A. Walla min digot qey behsa jiyana xwe min di wir de kiriye ya. Ez ne şaş bim min di wir de kiriye. Ka ez vê neqlê min gelek şevbwêr çêkirine ama min digot qey di wir de ye behsa jiyana xwe min kiriye. Ez vê neqlê binêrim ez ê me binêrim bê di kîjanê de ye. Min ji hemîka re jî gotiye di şevbwêrkê de ye nizanim yanê. Belkî min xwe şaş jî kiriye, belkî ne ew e jî. Wa, welleh belkî. Wisa desmala min di bin guhê min ve bû. Min desmala xwe di bin guhê xwe ve aniye. Min di serî de wextê min bername nû çêkir. Erê, ea, dikarê, dikarê, dikarê binivîsê, bi tirkî jî dikarê binivîsê. Dikare bi tirkî binivîsê ama kurdiya te jî tu baş dinivîsê. Xweş bû yanî kurdiya te jî. Ka ez ê piştî bernameyê zê nêrim meyzênim bê kûjan bûna xwe min xelet kiriye ez dibêm ewa. Em tim ji her kesî re jî min gotiye ewa behsa jiyana xwe min tê de kiriye yanî. Ji ber ku zû de ye beriya dîsê heyve ye. Erê ez li Rojava çêbûme ez bi xwe bi eslê xwe ne ez bi eslê xwe Kerboranî me dayik û bavê min hîn ciwan in ew çûna Sûrî. Gelekî spas. A ez baş im elhemdulillah ez baş im. Gelekî spas Delîla. Çûne wê derê li wê derê hîn ew ciwan bûn li wê derê jev hez kirin li wê derê zewicî. Erê. Nivîsa me hemûka heval Kurd qizî yanî nivîsa me hemûka em şuxulê îdarê dinivîsin. Erê. Em hemî şuxulê îdarê dinivîsin yanî xeletiyê me jî çêdibin tu bikê û nekê em dîse jî em dibê heme çilo bê baş e yanî em wilo jî kêfxweş in. Em hemî ne sedî de yan nivîsê me. Lê dîse em dibêjin baş e yanî. Xwedê el wir çêbûbûm 15 saliya xwe ji 15 saliya xwe pê de ez hatim el Nisêbînê dima. 35 sala el Nisêbînê me ev pênc salê min e jî ez hatime Tarsûsê. Ez hatime Tarsûs, el Tarsûs dimênim. Lê belê pastaporta xwe min çêdikir, çêkiribû em diçûn û dihatin. Nisêbîn û Qamişlo bi hev dû ve ye yanî ji ber ku xwediyê me hemî li wir metka me, zarokê wê hemî li wê derê bûn, pismamê me ew li wê derê ne. Ji bo wê yekê em diçûn û dihatin, em diçûn binxet, me digot binxet, binxet û serxet. Em diçûn û dihatin. Lê belê ev ji xwe hûn jî zanin ev 4-5 sala qapî hemî girtin kes nikare here cem xwediyê xwe ne em karin herin ne xwediyê me karin werin. Wisa têl jî asê kirin kes nema kare here were. Ne ji min ne pirsgirêk e yanî niha hûn bi tirkî jî binivîsin ez bi tirkî jî dixwînim ez ez fam jî dikim ez pir nizanim yanî nivîsa min jî hinkî heye ne pir ne pir zêde ye. Ez îdare dikim vayê ku bi kurdî nizanin yorumê ku em ji hevdû re dikin Ez hema du kelîme bi tirkî dinivîsim û ez bi yorumeke bi kurdî jî dinivîsim. Ez zêde nizanim gelkî pê de herim tişt newilo hindik sivik ez dinivîsim ji wan re yoruma. Û ez bi kurdî jî yorumê wan dinivîsim. Em xwe îdare dikin yanî bi hevdû re em îdare dikin em çi bikin. Mala we tev de ava. Walla Delîla gelekî spas ji bo te. Gelekî spas. Me di gelek ciha de ez yorumê te dixwînim şîrove yanî bi kurdî şîrove ye wekî dê em dibê bi tirkî jî yorum in. Te wê rojê di bernama hevala Besna de te nivîsîbû. Ez abonê wê me jî ez yoruma jî dikim lê belê ew bi xwe nayê qenalê me. Min yoruma te dîtib, şîrova te min dît, te navê me hemûka dabû. Te gotibû ev qenalê me ne, ez dixwazim ku hûn li va qenalê xwe xwedî derkevin. Yanî hûn bibine alîkar bi wan re. Ez gelkî spas dikim, stê me çavayê te, mala te av e. Xwedê emrê te dirêj ke îşallah. Ê we tev de hûn evê li me dihsên hemiya jî. Spasiya xwe em dikin ji bo we hemûka. Erê. Bo we jî qîzan, bo we jî gelekî spas. Sax bê malî ava. Rehmet lê bavê te Xwedê ji te razî bê. Xwedê emrê we dirêj kê. Ê de raxe raxe. Raxe raxe. Me tu kar dikê weke got kar hemû sukra te de ya. Cilê xwe raxe û dîse were. Min fehm nekir hê deqîze. Senin bir tane video indireceğim. He, kendi sayfamda paylaşayım. E gelekî spas malî ava. Rehmet lê bavê te. Xwedê ji te razî be. Aa. Malî ava. Sax be spas. Gelekî spas ji bo we hemûka. Ê bi Xwedê em dixwazin ku werin werê meyzandin qenal yanî bi rastî jî niha gelek ked tê dayîn. Yanî niha çi qet bêjê He erê erê. Ê erê îşê xwe jî bike û temaşe jî. Ez jî wilo dikim. Ez carna tênim vê derê tênime xwaringehê û ez qenalê wa divekim ez bêm hem ji bo gelekî spas. Delalê silav. Silav ji te re jî Delal. Sax bî rehmet lê bavê te tu bi xêr hatî. He. Ê mala wê eva gelek silavê min lê hene li xanima te jî hene ez tême çavê wê tême çavê zarokê te jî. Delalê ez ez baş im qîza tu gelekî sax bî malî ava rehmet dê be ez nizanim emrê te çiqas e wela ez dibêm qîza ema keyfa min ji wisa ji qîza min re tê ez dixwazim ez nizanim emr jî çiqas e gelekî spas malî ava silavê min jî lê bike ez ha 22 salî delal ê temam qîza min. Qîza min e biçûçik 22 salî ye. Gelekî spas malî ava qîza. Tu çawa yî? Delal. Bername te jî heye qîza min yan? He. Serçava, serçava. Ê ku qenalê wan hebin ber yanî bere bêjin ji bo ku em bi hev dûr û ne ne tune bin jî ji xwe wekî din mela we sed carî ev e. Gelekî spas dikim. Gelekî spas malî ava. Wela Delîla. Delîle tu wisa yî bi rastî ez te tim dibînim ez di hemû qenala de jî te dibînim. Yanî henê xwe tê got ez şîrove dikim ez şîrovê te jî dibînim qîzam wela tu sax bê tu gelekî spas mala te ava. Ne ne wisa yî yanî gerek em hemî jî bi wî rengî bene ji hevdû re yanî ji çi re jî ji bo çi jî bene ne ji bo bernamê tenê jî gerek bi rastî em wisa bane me alîkariya hev kiribene em tim li xwe bi xwedî derketibene yanî ev ev ji me re divê bi rastî. Berê wilo bû, lê belê berê jî dîsa her însan tu bikê û nekê ji xwe ne wek hevdû ye. Gelek jê serê xwe wisa naêşênin bi hevdû re. Lê yanî gerek em wilo bene. Ê min niha ez dibêm çi tişta ku were ser destê min. Gelekî spas Malê Ava Rehmel dê bavê we Xwedê ji we razî bê. Çi tişta werê ser destê min ez dixwazim wisa ez bikim ji hevalê xwe re. Yanî ez kêfxweş dibim. Ez dibim xwezî ku hîn bêhtir min karîbana ez alîkariyê bikim. Hîn bêhtir karîbana. Em çawa bikin yanî Xwedê Teala her kesî wek dilê we bidê we. Yanî her keskî Xwedê Teala çi dixwazê weke dilê we bidê we înşellah. Gelekî spas erê walla. Hevalê me ê dî jî hene lê belê dîse jî ez ê dîse hûn dixwazin ez ji we re bêjim hêdî hêdî. Belê. Bawer dikim jî ku wisa ye. Yanî her însanekî li gorî qenciya we, li gorî başbûna we Xwedê Teala li wê gorê didê we bi rastî. Û îşallah jî wilo bê. Her keskî li gorî dilê we Xwedê Teala bidê we. Çi daxwaziya we hebe Xwedê Teala bidê we îşallah. Hevalno hûn biaxivin yanî ê kîjan pirsê bike hûn çi bixwazin bikin. Çend hevalê me hebûn nûka ama ez nizanim tê de ne ne tê de ne ez wê nizanim. Hevalê Doğu'nun Sesi ji xwe ez dibêjim tu û Kurd Qizî hûn hevalê hevdû ne ez ne şaş bim ji ber ku ez yorumê we dibînim eyn. Keda jin heye. Ew jî dayikek e. Keda jin heye. Keda jin. Hûn jî binivîsin. Nizane tê de ne ne wextê ku tê de bê bera lînga xwe derxê. Yanî xwe şanî we bike ji bona ku hûn bi hevdû re bibine alîkar. Kurd qizî ji xwe yek gul ew jî way tê de bibine arîkar bi hevdû re. Ez dibêjim tu ew heval in bi hevdû re. En mukemmel yemekler şev baş. Tu bi xêr hatî. Hevala en mukemmel yemekler vay ûn her sê tê de ne kurd qizi doğunun sesî. Û keda jin, keda jin jî heye. Ez dibêjim weke ku belkî ew derketibe jî. Binivîsin, wextê we keda jin nivîsî wê ji xwe ji we re derkeve, wê derkeve. Ew jî bêjin bê em ji qenala ya dê hatine, ji bona ku ew jî vegerin çimkî ji ber ku ez tim ji wan re dibêjim ez bêm wextê ku hûn bûne abone. Ez dixwazim hevalê min hemî wisa bin. Û bine abone alîkariya hevdû bikin. Ew alîkariyê nekin rûnin ji xwe re nebine heval. Çêtir e yanî. Erê taqîbçiyê te ye. Û en mukemel yemekler jî û ne hevalê hevdû ne heval kurd qizin. Ew keda jin heye. Dengê kurdî jî ez dibêjim ji xwe ez yormê we dibînim ez hûn hevalê hev in. Bejmerd Bejmerd hebû. Bejmerd enize ez bi qê qenala wê hebû. Kurdish Gams ew vî qasî te dî tê de bû. Ew hem Instagram û hem YouTube eyn qenala wê heye. Ew hevaleke me dî jî heye. Ew wayî hê neketiye de heke ew jî ketiye de. Ema keda jin bibine alîkar bi hevdû re. Dengê kurdî jî ji xwe ez dibêjim ûn pev re heval in ez ne şaş bim. Mukemmel yemekler jî ûn pev re heval in. Gulşîn Kêlîka dî ew qenala wê xuya kir ew Gulşîn ew jî hevaleke me Qonya lî ye. Bernameyê bernameyê tirkî ye belê xem nake yanî bi hevdû re bibin alîkar. Erê. Gulşîn heye. Wê re jî bibine abone. Ew jî wê ber bibê abonê we. Û li hevdû jî xwedî derkevin. Û evê vir hemî niha ê ku ez we dibînim ji xwe ûn hemî em hemî jî abonê hevdû ne bi rastî em li hevdû divegerihin yanî. Gava çi agahî ji me re were ji ber me pêl zîlê kiriye wextê ku agahî tê hûn bersivê zû didin bi rastî. Ê temam ew jî ber were ya te. Kurd qizî wayê te dibînê wextê ku tu çûyî ew jî wê ê ya te. Û keda jinê heye. Ew jî hem xwarinê çêdike Hem el îşî çêdikê. Fenêra, gora, tişt miştê wilo jî çêdikê. Ji wê re jî ez dixwazim hûn bibine abonê wê jî, ew jî bire li we bizîvirê. Bejmer hebû, bejmer ew kêlîka dî ketiyê de. Min got belkî hevalê me dî jî bikevine min ji bo wî wilo hinkî min got ber bibê dereng vê cê derdikevin, malûme dikevinê de derdikevin. Belkî wê vegerine bernameyê lê belkî zû nevegerin za belkî nevegerin jî karê wa derkevê belkî nevegerin. Hevala Gulşîn jî ji xwe min ji we re got ew ka ku hate bernameyê û nê bînin lîngayê. Pevre bibine alîkar lê belê weke ku min gotî Bi telefona xwe negirtibû qey. İnşallah qîzem. Delîla ew keda jinê jî heye, keda jinê jî bernameke xweşik dike. Ama Bernameyê me xweşik hinkî piçkî qels in yanî milet li wan nanêrê ew ku nake naecibê me. Hinkî pêş nakeve zêde yorum hin dikin. Walla Xwedê ti heyatî delîl e. Ey wallah rast e. Na na bi Xwedê tu dikê. Ez te dibînim wî. Ya Rabbî. Wallah xemsar in. A ev delîl e. Meyzene ke nêwê çi dibe. Ez tim ben kurda dikim ez bêm li qenalê hevdu xwedî derkevin. Bê henek jî ez tim yorumê wê di qenala de dibînim. Yanî dibekê. Dibêje ya dibê li hev du xwedî derkevin. Ê wê tiştkî wê tune ye. Ew wisa yanî dilxwaz e wilo dilê wê wilo dixwaze. Gelekî spas. Ez te himêz dikim, ez te maçî dikim. Xwedê emrê te dirêj ke. He ê me ê me nehatiye ya te na. We delîle. İnşallah qîzem, inşallah. Ev Doğu'nun sesî qîzem. Xwedê dengê wî jî pir xweş e, ew jî ê me li tembûrê dixe, ew jî mamosta ye. Doğu'nun sesî, wayî derdikeve lînga wî. Bibe abonê wî jî. Ji xwe en mukemmel yemekler. Way ew jî dibekê te dibê were qedalem. Gelekî spas. Wallah tu wilo yî bi Xwedê. Çimkî ez tim ez yorumê te dibînim yanî ez şîrovê te dibînim wallah. Gelekî spas qîzan tu sax bî Xwedê emrê te dirêj kê Rabbî. Got te jî tiştek kir ji me re bêje deqena em alîkariya te bikin. A wallah. Gelekî spas. Tu bûyî aboneyê Doğu'nun Sesi? Ha. Bere bê kengî te çêkir ji me re bêje em jî bi te re bibine alîkar. Hem de em em diyor me jî xelkê re bikin ji başqa însana re bikin em ê deha ji te re kin. Dibe tu jî ji ber ku tu qasî ji me re dikî. Erê. Gelekî spas Xwedê emrê te dirêj bike rehmet lê bavê te. Xwedê emrê te dirêj bike înşallah. Xwedê Teala miradê we bike çi dilê we de hebe Xwedê Teala wê pêk bêne înşallah. Kake çan dijmin dagirî. Baz nede. Hevalno ê got tevlî me dibê nûka yanî em bernama me ya xwarinê heye bi rastî gelek jî wextê got dikevinê de Gula Gula Wanê tu bi xêr hatî gelekî spas malî ava metbexa rengîn şev baş gelekî spas malî ava. Ez gula wanê jî binivîsim. Walla ez baş im gelekî spas malî ava. Got tu baş bê em jî baş in. Înşallah hûn jî baş bin malî ava rehmet lê bavê we. Erê ez dibînim ez şîrovê we dibînim. Ev metbexa rengîn jî heye hevalno. Metbexa rengîn jî heye ûn jî ji hevdu re bibine alîkar. A. Derî bikire keçan gotî derkeve. Gula Wanê heye. Metbexa rengîn. Gula Wanê heye yanî kî ji we herê kî ji yanî wî çaxî êdî wê li êdî vegere yanî. Keda jinê heye. Wê jî ji bîr nekin keda jinê. Keda jin hem ew jî xwarinê çêdike hem wekî dî bi destan jî tişta çêdike. Me ya xwe ji bîr kir eyn me ew negirtibû. Mesaj tên ji min re. Qey min ji bîr kiriye min negirtiye. Min digot qey min girt. Negirtiye keça. Belê. Allah Allah. Ha wala min ji bîr kiriye ew. Rast e. Wextê mesaj tên deng gelekî derdikeve. Min got qey min girtiye min ji bîr kiribû. Erê erê ê ne ew zanê bê bi çi dikenê. Erê. İnşallah erê wala tim bikenê. Ew tim ez dikevime ku derê kîjan qenalê ez yorumê xwe dikim ez dimeyzênim delîla tê de ya û vêce delîla jî pir micadelê dike pir li ber xwe dixe yanî. Heval me dibê hûn hemû li qenalê hevdu xwedî derkevin dibê bere qenalê we çê bibin dibê em gelkî kêfxweş dibin wisa yanî micadelê dike. Xwe gelkî têşênê vêce ji bo wê yekê te kenî digo erê te dît me Qenalekî de nivîsîbû, navê me Hemîka nivîsîbû tê de, digot li va qenala xwedî derkevin. Qenalê me ne xurt bikin. Erê walla. Vêce dikenê dinabînê dikenê dibê me dibê ez digihim ku derê ez wisa dibêjim got erê walla tu dibêjî vay ez bi xwe dibînim yanî. Erê walla mala wê ava sed carî jî. Sax bî. Belê hevalno ê got kevê qenalê de Aynen. Walla tu wilo yî rast a. Wek Weke bavê teyar wextê digo wallah tu wilo yî yabo. Vêca wallah tu wilo yî qîzan. Erê. Bavê teyar jî feqîro çûbû bacan dikirî digo kîlo bi 600 weraqî. Ê go hema wallah ez nema tirşikê dixwim. Oh Holland. Ê wela mamoste tu bi xêr hatî silav ji te re jî gelekî spas. Tu bi xêr hatî ser çava hatî mamosteyê delal. Erê erê wela em hemû jî hes dikin. Ser çava hatî mamoste. Hevalno ev jî mamosteyê me ê Holandaca Oreniyorum. Spas. Em jî spas dikin. Ew jî mamostekî me yê hêja ye. Ez dixwazim ku hûn jî ji hevdû re bibin abona. Yanî hem gava hûn çûne qenala wî ew jî wê bê qenala we. Mamoste baş e yanî em yorumê xwe dikin ew jî yorumê me divegerênê yanî. Gelkî spas. Kedeke wî yê pir hêja jî heye lê belê ê me ti karê me bi Holanda cera nîne. Bi rastî lê xwezî ez bi. Ciwaniya min bane wellahî min ê xwe elimandibane lê belê niha zehmet ez hinkî ama ê go feyda wî dide însana pir e yanî. Heval Gulşîn min avê te da gelka ji wan nizanim wextê ku hatine qenala te tu jî here qenala wan. Heval Meryem tu bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî Meryem, çawa yî îşallah tu baş î. Gelekî spas Alî Ava hûn bi xêr hatin tevda. Heval no di vir de meyzêne bi gelek kême heval û ew Holandaca öğreniyorum ew mamostayê dersa Holandî didê. Û hem bi tirkî û kurd û bi holandî û hem bi kurdî û holandî jî gelek cara dida. Ji wî re jî bibine abone, ew jî wê bê abonê we ji bo ku arîkariya hev hûn bikin yanî ji bona ku yorumê wî jî zêde bibin û li hevdu xwedî derkevin û Heval Meryem jî ew jî bername wê ya xwarinê heye ew jî bi kurdî û almanî didê. Ji hevdû re bibine alîkar. Ez ji te re vayê ûn ûn hemû lîngê hevdû dibînin yanî ûn bi xwe ûn evê di vir de ne lîng lîng ne lînga. Bes. Ne keçê. Nehêl ez bikenim dîsa ez. Lîng gele. Ûn hemû dibînin li hevdû xwedî derkevin bi rastî ne lîng ne lîng. Erê bi rastî dibêjim. Heval Kurd qizî way hûn hevdû dibînin. Binvîsin li hevdû xwedî derkevin û yormê xwe û nê ji hevdû re kin. Û keda jinê jî heye wê jî ji bîr nekin. Ew weke gonetê dê derket. Hevala Meryem Skoça heye ew jî ew jî mamosteke xwarinê ye. Hem bi almanî hem bi kurdî didê, ew li Almanya dijî. Yanî ve hûn hemû ê di vir de li hevdu xwedî derkevin bi rastî. Bir aracıdır önemli olan des desturkar ve saygıdır. Elimde geldiğince sizlere destek olmaya çalışırım. Gelekî spas mamoste wela em jî desteka te dixwazin yanî em jî dixwazin destekê bidine te. Ê tu jî wextê ku em didin bi rastî tu jî tu bersivê didê yanî. Ê ne hinek hene bi Xwedê mamoste ez ez wilqasî ji wan re dinivîsim jî weke ku fêm nakin deng nakin bersiva min jî nadin yanî. Ê erê ez veqa yorma ji we re dikim hema vegerine qenala min û ji di yorma bikin. Hinek jê wilo ne yanî. Na wela tu divegerê mamoste wela gelekî spas ji bo te û keda te jî. Yanî însanê ku ji wa re lazim bi rastî pir heye yanî Holandce de hem bi kurdî jî te carna ders dida bi tirkî tu didê yanî keda te heye keda te bi avê de neçê îşallah. Mala te secarî ava bê. Erê. Bi Xwedê erê ew rast e yanî hinek wisa jî hene erê wisa jî hene rast e ew jî xebera tê mamoste wela rast e. Ê bi Xwedê ême tişta yanî niha qenala min tune jî tune be ne jî yanî ez bi xwe ez ez wisa me ez dixwazim ku alîkariya ez hevalê xwe bikim. Qenala min tune jî bene ama piştî ku heye tu dikê meselen ê hemberî te jî gerek bersiva te bide ew jî li te xwedî derkeve yanî. Ew wisa fêm dikin. Vayê hûn hemû hevdû dibînin. Hevalino hûn evê di vir de di bernameyê de hemû jî hewceya we bi hevdû heye. Erê. Aynen, aynen. Erê wilo wisa ye. Ez zanim ku te dersek dido bi kurdî jî dan, ez dibêjim weke ku bersiv nehate dayîn, te ji bo wilo eyn dev jê qeriha. Aynen, aynen. Wellehî rast e xebera te ya. Rast e mamosta welleh. Ne min guhdar dikir min dît yanî te te carekî dua çêkir dêmek kesek xwedî nederket. Ê ew zanin. Rast e. Ê me ka mamoste ka tu çi ji wan re bêjî? Vala ye. Mere çi qa bêjî jî bi Xwedê vala ye. Bê ji xwe re kîjan kirine dilê xwe de bi kîjan rê de diçin eynî wisa bê rê de diçin. Vala ye yanî. Ê de ew zanin. Ew zanin mamoste. Mala te secarî ava hevalno ûn hemî hevalê mamosta dibînin. Kurd qizî ti jî ji mamosta re yorma xwe bişiyêne. Ber ew jî ji te re bişiyênê. Hevalê mamosta ew gelek hevalê dî hebûn. Erê ya wî Holanda ya wî Holandca de dibêjê erê. Doğunun sesi Erê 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 hevalê Doğunun sesi tu jî jê re bişiyêne. Hevala Meryem tu jî ji mamosta re bişiyêne. Hûn hemû jî bişiyênin ew ê li we vegerihê. Erê. Û keda jin jî heye. Keda jin jî min evê nivîsiye li vê derê. Wê jî ku hûn karibin ji wê re bi wê re jî bibine abone ew jî bera wê li we vegerê. Bêjin bê min ji qenala ya dê hatin ji bo alîkariyê ew jî wê li we vegerê. Û ne ê hevalno ez tim dibêjim û ne ê ku ez şîreta li we bikim ji ber ku hûn hemû jî zanin lê bi rastî ez dîsa jî dibêjim hûn evê tê de ez ne ku zorê jî li we dikim. Ha. Mukemmel yemekler te here qenala Meryem wê Meryem ê ya te wê ew jî ê. Ma tu çûyî ya wê? Hum. Piştî bernameyê hûn karin navê hevdu binivîsin ya di lînga hevdu qeyd bikin. Piştî bernameyê re hûn nikaribin niha jî hûn ê pişt re çine qenalê hevdu. Bejmerd bejmerd hebû lê bejmerd derket ew derketiye. Kurdish Gams hebû gava ku Wa ya kî? Ya kî heval Beyan Aktaş? Ê baş e Doğunun Sesi. Baş e. Gelekî spas malî ava. Rehme li dê bavê te. Gelek silavê min li te û malbata te hene. Tê me çavê zaroka. Ha. Heval Meryem xwe xemleys neke. Vel Meryem here qenalê wa carê xwe te got hatine xwarina te yorum kirin tu jî here qenalê wa wele tê ya me nizam ji xwe te gon bûne abone tê carê herine qenalê hevdu wextê ku hûn pêl zîlê bikin. Gelekî spas mamoste. Tu jî emanetê Xwedê bê rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Gelekî spas. Tê me çavê zaroka dîsa silava li hevala xwe bike mala te carî ava. Ew navê ku em gotine te dikaribê bibine abonê hevdu yanî. Gelekî spas oxir be ji te re mamoste. Serkeftin be înşela rêya we vekirî be. Hevalê Doğu'nun Sesi bi dest xwe re mezê ne ji wextê ku em bûne hevalê hevdu bi dest xwe re eynî kêlîka ku xwarinê tavê ji mê de bi dest xwe re demek agahî jê re diçê wî çaxî ew jî bi dest xwe re yorumê xwe dike. Lê belê ev hevalê dî en mukemel yemekler ti jî di wextê xwe de ti yorumê xwe nake. Di sê roj diçin ti nûka dike. Ê me ê kê ji we bin jî yanî meyzênin binêrin jî ê kê ji we jî bin eynî bi dest xwe re erê bere mamoste ser çava hala te ava bi dest xwe re hûn hemû jî meyzênin qenalê xwe. Ê walla Aysel tu gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî qîza. Çawa yî îşallah tu baş bî. Hûn hemû jî li qenalê xwe meyzênin bê çawa hûn bernama xwe tavêjinê de ji ber ku min pêl zîla we hemûka jî kiriye hemen ji min re agahî tê ez eynî wextê ku ez rajime telefonê yanî ez nabêjim 20 deqe nîv saetê ve herê Ez wê nabêjim ama got çawa ez dirajime telefonê ez yorumê we dibînim ez bi dest xwe re yorumê xwe dikim ama ûn du roj jî diçin sê roj jî çin û nûka yorumê xwe dikin. Hevala mukemel yemekler tu jî wisa dikê. Hevala me yî en lezzet lezzet atolyesî ew jî eynî wisa dikê. Nûrcan jî eynî wisa dikê. Hevala Kurd qizê dinivîsê, mamosta jî goz dinivîsim dinivîsê, Doğunun Sesî bi dest xwe re dinivîsê. Yanî ev çend însanê wisa hene. Meryem jî wela serê ewil xwe piçkê xemleys kir ama niha ew jî goz tavê ji me de dinivîsê. Yanî wextê ku hûn bi dest xwe re yorumê xwe bikin wî çaxî karê wê heye. Ku we hişte di roj sê roja wî çaxî dibe karê wê jî tune ye. Û li qenalê jî heya ji min tê ez bernameyê we jî hemî ke heya xelas dibe jî ez lê dihisênim. Mesela niha ya Meryem beriya bernama min avêtibûyê de pir wextê min tune bû. Ez jî ez jî vîdyoya temaşe dikim. Wextê min pir tune bû min heya bi nîvî lê meyzand nîvî ma. Got min xwe xelas kir ez ma me vala ez ê wêya dî jî hemîkî giş meyzênim el bernameyê we hemûka jî ez dimeyzênim. Firset gerek mere wilo bike yanî. Û biecibênê biecibênê jî û qeyd jî bike. Mere karibê qeyd jî bike wî çaxî feyda wê wisa didê hevdu. Saetê jî wextê ku tu li bernameyê meyzênê deqê te têne tişekirin wisa. Ema wextê ku tu hema wilo ku ez ne ecele bim ez ecele bim ez wisa dikim piştre ez dîsa berdewam dikim ku ez karê xwe xelas dikim. Ez berdewam dikim ez li qenalê wa dimeyzênim li ê hemîka jî ez dimeyzênim. Yani wextê me re hevalno ne ser vê qenalê tenê jî ne ser qenalê tenê jî got me re çi kar kir Çi karê di dinyayê de heye, çi bê? Got te karek kir, gerek tu li wî karê xwe serkeftî xelas bikî. Divê tu wisa çilo bêjim, tu ji dil û can wî karî bikî, tu wisa paqij bikî, tu xweşik bikî, tu. Bi rastî bike, tu karê xwe cidî bike yanî tu kezebê wî karê xwe bike na û na jî neke yanî. Gerek me mere ji hevdû re dirust bê. Karê malê bê, ê ji derve bê çi bê? Çiqa mere duzen di duzenê de bi rastî xweşik dest pê bike wilqasî. Erê. Rast e. Ne tu dikê tu jî yanî tu tu jî ber sivê xwe zû didê. Tu jî ber sivê xwe zû didê. Hevala Gulşîn jî hinkî xwe wisa ew dikir, xemleys dikir, piçekî xwe kiriye dûzenê de ama ew jî ne tam. Yanî ew jî ne tam. Hinkî di berdê qenal na jî di berdê yanî li hemûka xwedî na derkevê. Yanî ez ji bo me hemûka ez vê dibêjim ez nego mesela yanî niha gelek qenal hene ez li wa dinêrim. Du cara, sê cara, çar cara ez yoruma dikim. Ez serî de dimeyzênim wextê ku li wa yorumê min nexwênin û nebînin jî ez carna diqeherim ez derdikevim jî. Ez abontiya wa derdikevim. Car dî dîse wijdana min arî min nake ez dîse dikevim. Ez dîse dibim abone sebra min nayê ez dîse ji bona Ez dîsê dest pê dikim bi Xwedê ez wilo wisa dikim yanî ez carna hingî diqeherim bi rastî. Gelekî spas. Hevalekî me heye ew jî xwe wisa zehf virde wirde dike. Keyfa min ji wan re tê, keyfa min bi rastî jê re jî gelkî tê yanî. Ez dimeyzênim yorumê wî di qenala min de tune ye û ez diçim va qenalê dî hemiya gava ku ez dimeyzênim dimeyzênim yorumê wî di hemû ka de hene. Ê kurê min xwedê la wextê ku zimanê te nîne tu diya min te dikê va te di va qenalê dî hemû ka tu dikê wî çaxê tu ne rast dibêjî yanî. Tu çima xwe wisa xemlês dikî? Gelekî spas. Em hinkî ji xwe re bikenin jî ya. Wallah. Yani ez vê dibêjim bi rastî jî gava ku em li xwe xwedî nederkevin kesek li me xwedî naderkeve. Ez vê dibêjim. Êwayî feqîra Delîla qenala wê jî tune ye me û ne ji bo menfîetê jî wilo dike. Wisa hereketekî dike min got bi Xwedê ev jî yeke weke min e wisa bi dil û can xwe da di diyê de. Ama min ne poşman in. Yanî însan çiqa qenciyê bike ew qenciya me re tê pêşiya me re bi Xwedê tê pêşiya me re. Yanî feydê didê me re. Erê me re çiqa dibê me re qenciyê dike tiştek pê venayê ema tê. Erê, tê, tê tiştek pê ve tê negonayê. Ew Xwedê li ba Xwedê Teala ez zaten nivîsandiye. Erê xwe dikena kuşt. Ez jî pê dikenim, ez bi xwe jî carna pê dikenim. Rast e walla. Gelekî spas mala te secarî ev e. Xweda emrê te dirêj ke îşallah. Belê heval nû ev gelek hevalê me bername divekin û dîse digire yanî dikevinê de ji ber ku ew berê ji binî jî belkî tevlî me nebûne gelek ji wa dikevinê de û derdikevin. Heval nû em bername xwarinê çêdikin yanî ez ji wa re ez dibêjim. Ez ji we re dibêjim qenala me ya xwarinê heye bi rastî bi zimanê dayikê û wekî dî jî em bername xwe em wisa bernamekî em çêdikin ji heftiyê carekî roja şemiyê. Yanî roja lehedê em çêdikin. Em wisa ji hevdû re sohbetê dikin, em dikevin bi hevdû re diaxivin. Ê wela serçave Semîr Guney, şev baş. Tu sax bê gelekî, tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Malê ava ka tu çawa yî? Dengê te nayê ma. Em bêriya te dikin. Ez û hevala Beyan Aktaş carinan bi hevdû re diaxivin. Ew jî dibêje dibê ma ne negerê ez bêm wela nagerê ez ji xwe vayî tu jî di bernameyê de yî tu dibînî. Çawa yî îşallah îşê te baş herê. Wa heval Beyan Aktaş jî bi xêr hatin da te. Gelekî spas. Keyfa me ji te re tê. Tu sax bî Xwedê emrê te dirêj kê. Pêşiya te vekirî bê îşallah law. Tu sax bî Xwedê emrê te dirêj kê. Ez jî têm çavê te, têm rûyê te. Wela em baş in gelekî spas. Heval Beyan Aktaş jî di bakire te nizane te dît ne na? Bi xêr hatî. Sax bê malî ava Xwedê emrê te dirêj kê. Hevalino ê ûn tê de hevalê me ê go tê de na. Hevalê Semîr Guney ew jî ez dixwazim ku hûn alîkariya wî jî bikin, hûn bibina abonê wî jî, ew jî bere bibe abonê we. Yanî hek nikaribe bersiva ji ber ku bersiva bi rastî zû nade, weke ku karê wî heye nizanim. Yanî hek nikaribe bersiva bide jî bibine abonê hevdu. Wî efû bikin ê wî ez bi xwe wî efû dikim yanî. Şînê Aslan şev baş gelekî spas malî ava. Sax bin rehme li dê bavê we tu bi xêr hatî. Heval Kurdqizî tu jî dikarê bibê bibine abone ew jî ber bibê abonê we. Heval Meryem got tu tê de bê. Heval Meryem tu jî bibê abone. Medbexa Rengîn tu tê de bê bibe abone. Mamostayê me yê Holandaca Öğreniyorum. Ew jî heval tu tê de bî hevalê Semîr Guney heye. Ew jî li tembûrê dixê bibe bibe abonê wî, bibine abone ji hev dû re. Ez baş im gelekî spas mamoste. Gelekî spas. Ku hûn baş bin em baş in elhemdulillah. Ku ez dengê we dikim ez hê baştir dibim bi Xwedê. Bawer bikin ez bo baş bûme weke ku yanî ê min berê bêhtir piskirêkê min hebûn niha ez hinkî weke ku ez baştir im yanî bi rastî ez kêfxweş dibim gelekî spas ji bo we. Yanî malbateke wilqasî hêja min bi dest xistiye ez gelkî gelkî kêfxweş dibim. Ê wisa gerek dikê. Rast e. Xem nakê tiştek nabê lawê min tiştek nabê tu gelkî sax bê. Em hemî jî baş in elhemdullah tu gelekî sax bê. Xweda emrê te dirêj kê. Wayê me ji hemû ka re gotiye wextê ku bixwazin yanî ji xwe mecbûrî tune ye bibine abonê hevdû hem ji bo hûn alîkariyê bi hevdû re bikin. Belkî wextê wî tune bê bersivê we bide jî em em wî efû dikin. Ew yeke di nav me de em sadece wî efû dikin em vevayidî efû nakin. Sax bê berxêm Xwedê emrê te dirêj ke. Sax bê. Pêşiya we vekirî be îşallah. Serkeftinê ji we hemûka re jî ez dixwazim pêşiya we jî vekirî bê Xwedê îşê we hemûka lev bêne îşallah. Belkî niha hûn hemû jî dibêjin hûn dibê çima ya dê me efû nake çima hevalê Semîr efû dike. Wela ez Semîr efû dikim. Ez ez ji berê de wî efû dikim. Bi Xwedê li min navegere jî qet ha niha yanî em abonê hevdû ne ji xwe. Ez feqîr û ew ji binî jî wextê wî demek nîne. Wextê ku ew tiştine tavêjiyê de ez bersiva wî didim, ez yoruma xwe dikim, yoruma min divegerênê, nûka tê qenala min. Belê, eynen. Eynen Kurd qizî, jin jiyan azadî. Walla Semîr Guney we en mukemmel yemekler hatiye qenala te divê tu jî heriyê de. Semîr tu te here qenalê we? Yani erê got tu bersivê jî nedê wextê te hebê bersivê bide wextê te tune bê tu nedê jî em te efû dikin xem nakê. Ê walla ê nem pêşî gotewe min got ez Semîr efû dikim lê belê ya we vaydî hemûka jî na. Ya ew hinkî ew hinkî çawa bêjim piskirêka wî ferqa wê heye yanî hinkî ew Ber di sukra wî de ye hinkî gelek ew zehmetî dîtine. Piskirêka wî heye mamostayetiyê dike, karê wî pir e. Mal li hêviya wî ye, wextê wî tune ye yanî. Ji bo wê yekê ez ez lê nagirim. Heval Semîr, ew bûne abonê te te tu jî bibe abonê wa. Tu negihê yoruma bike jî vayê ji wan re jî dibêjim em te efû dikin yanî hemû jî ber te efû kin. Gelekî spas malî eva rehmel dê bavê te gelekî spas dikim. Ne wilo? Evel Delîla tu jî bibe abonê Semîr Guney. Tu jî bibe yanî tu jî wî binivîsî ji xwe wî ew bike wî biecibêne jî tim qenala wî jî xwedî derkeve dengê wî jî pir xweş e ew jî li tembûrê dixê mamosta ye. Ev profîl. Ê baş e baş e. Dengê Kurdî nizanim çima derket. Dengê Kurdî ew jî dengê Kurdî ew jî hevalkî me bû û derket zû eyn weke got. Hûn bibine abonê wî, bêjin bê min ji qenala ya dê hatine, ew jî wê bê êwa. Ew jî hinkî, wela ew jî xwe xemleys dike. Carna yorumê xwe xweşik zû dinivîsê û carna jê jî zû nanivîsê, nizanim. Çend hevalê me dî hebûn ew derketin. Erê, erê, erê ne waş ti re çepka de. Gelekî spas Vel Delîle. Keda jin jî tu bûyî keda jin keda jin jî heye ew zû derket belkî înterneta wê ya nebe ya de jî piskirêkê wê hebin. Keda jin jî bernama wê baş bû. Bernameyê jî xweş e aslında. Xwedê hevalekî me heye. Ecêba kîjan bûya? Gula Wanê derket ew. Gula Wanê jî hevaleke me hebû ew jî ew jî bernama wê heye. Way ew derketî eyn ez dibêjim. Kurdish Gams eceba. Bernama wî jî pir xweş e. Ez ez îro çend rojê yoruma jê re dikim. Walla xwarineke gelkî xweş çêdike. Yanî ew çêdike, dayika wî çêdike ez nizanim lê tavêjnê de bi rastî îro min çend yorum jê re kirin. Gelekî spas malî ava. Sax bê berxên Xwedê emrê te dirêj ke. Êway hevalê me tê de hemû jî dibînin. Heval no nizanim kî dî tê de ye. Ew metbexa rengîn tu tê de yan tu çûyî? Tu tê de bê tu jî here Semîr Gunê. Çend hevalê me dî hene nizanim way xuya nakin. Hevala Meryem tu jî tê de bê tu jî heriyê de here qenala wî. Mala te ava. Sax bî. Walla min ne ji bo te digot heval erê ez zanim tu li wir î. Ji bo hevala Meryem ew derketiye weke got. Hevala Meryem Skoça jî wek got derketine ew. Çend heb serê ewil ketine de min jî min got heya ku hemû jî bikevine de bere çê bibin em ê ber bibine abonê hevdu. He ê mala te ava. Mala te ava. Ne tu delîl e wele tişt ti dera xafil nabê rast e. Erê. Rast e. Mala te ava qîza. Gelkî sax bê. Na na. Zanê me ne wayê ketiyê din ha. Dibêje dibê. Erê. Tu xwe rehetsiz tu xwe rehetsiz nakê metbexa rengîn. Erê rast e ê erê. Metbexa rengîn te here hevalê Semîr Gunê ew jî wê êya te. Lê belê ez yorima garantiyê nadim ku dayîmen yorimê te bike belkî ji ber ku ew ne vala ye çimkî ê me jî nake. Wextê wî tune ye. Tu bibe abone ber ew jî bibe abonê te. Yorum bere bimênin xem nakê. Em wî efû dikin. Metbexa rengîn Metbexa rengîn ê erê em jî em hemû lo ne ê ku werê qenalê me ama em em pêşî dibêjine we em dibê werin gava ku tên yanî qebûl dikin em diçin yê we ew jî tên ev ev e yanî belkî her kes naxwaze ew zanin ji xwe re rast e. Wekî dî heval me em ketine sohbeta abontiyê de me ûn sekinandin ê sohbetê. Hûn sohbetê xwe berdewam bikin yanî em biaxivin xem nake em hem yorumê xwe jî dixwînin hem em En mükemmel yemekler son videom aha. Wek vayê ku têne bertîlkirin. Erê walla xebera hevala Beyan Aktaş e. Îro bernama me bû abonetî. Tema ne em ê niha dev jê berdin. Hek hineke nû ketine de em ê ji wan bêjin. Vayê me got xelas çûn. Em ê ji xwe re sohbetê bikin vêca. Bes e. Hevala Beyan Aktaş dibê îro bernama we bû abontî. Dibêje kî te kurd qizî. Afiyet bê Rabbî welat. Welat afiyet bê afiyet bê ji te re îşallah ti derê te pê neêşî îşallah. Ê erê rast e. Rast e. Afiyet be ji te re Rabbî. Ti derê te pê neêşin îşallah. Pêşiya we hemû ka vekirî bê. Na na bixwe jî bixwe jî û li li me jî guhdar bike û bixwe jî me bêriya te kiribû tu zû de neketibû yê de tim hevala Beyan Aktaş jî digot wela digot dayê dengê Semîr nayê min got wela îşala em dibê baş e ew wextê wî dibê wextê min tune ye. Ê walla tu sax bê ê tu gula civatê bûyî tê çima çê? He? Delîle. Karê te heye? Gelekî spas dikim Elî Eva rehmet lê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Înşallah bidê te jî qîzem. Bimêne di xweşiyê de, şeva te jî bimêne xweş înşallah. Mala te 100 carî ava Delîla. Ez tême çavê te stehmêz dikim, silava li malbata xwe bike. Gelekî spas. Malî ava. Gelekî spas. Erê walla. Heval Beyan Iqtaş ew ji ku hate bîra te? Fişik û gurçik û fişik. Tu sax bî erê walla mala te ava heval te. Gelekî spas Delîla. Sax bî qîza. Xweda emrê te dirêj kê, ez te maç dikim. Silava li malbata xwe jî bike. Me ne zû bû tê çi yan karê te heye? He. Wala te anîne bîra me. Te pişik û gurçik te anîne bîra me. Xwedê me zû de çênekirine. Muzîka navnetewî dayê cîhan. Ne tu bi xêr hatî. Muzîka navnetewî. Kî xayîn e? Erê. Înşallah înşallah. Ka bisekine hevalekî me tiştek. Gelekî spas. Muzîka navnetewî. Ha dinya rast e. Aynen erê walla. Walla ez dibêm em xayîn in ne dinya nizanim. Erê rast e. Walla mala te ava Selîma pêş dengê te nedihat vî qasî min digot qey tu çûye. Mala te sed carî ava tu gelekî spas. Ez dixwazim her kes bibe ê hevalê Semîr ez rastî dibêjim yanî. Yanî cîkî wî heye yanî li cem me ez ji bo wê yekê ez dibêjim ez dixwazim hûn hemû bibin endamê wî. Erê. Erê erê. Aynen aynen. Rast e walla. Tu sax bî. Muzîka navnetewî. Tu sax bî. Nayê bîra min muzîka navnetewî em bûne abonê hevdu. Nayê bîra min baş walla. Zem ne em bûne abone ne na. Gelekî spas malî eva. Ê wî çaxî ez jî wî çaxî xwe tê got bû bê abone ez jî ez endamê te me belkî nayê bîra min nizanim baş nayê bîra min ê ka Ka dîsê jî di qenala min de şîrovekekî bike, di xwarineke min de şîrove bike, yorumekî yanî bike ez binêrim. Ez dibêjim wextê tu bû bê abonê min ji ber ku ez divegerim yanî însanê ku dibê abonê min jî ez divegerim ez jî wa guhdar dikim ez dinêrim ka wextê ku karê we hebe ez dibim abone ji bo alîkariyê. Ama dîsa jî ka piştî ku em ji qenalê derketin şîrovekî bike ez binêrim bê me em endam in ne endam in em ji bo wî bibime endam. Ez wekî dî piçikî ji mir zehmet tê niha meselen muzîka navnetewî heya ez binivîsim ez hinkî ne gelkî jê hatî min ji wisa be. A malî ava. Belkî jî ez endam bim ama baş ez nizanim. Ez dixwazim ez bielimim. Ez fêr bibim binêrim. Belê. Daxwaziyê we hevalno îro hevalê me got nû tevlî me dibin ez dîsa jî ji wan re dibêjim. Yanî em bernameyê me ê xwarinê ne. Em evê di vir de giş jî ê wa bername ne yan ê xwarinê ne ya ê muzîkê ne em wisa. Heftiyê carekî jî em wisa zindî bername çêdikin. A welat. Erê. Ê baş e. Xwedê hevalekî me gelkî delal hat bisekinin ez ez hevalê xwe birê bikim hevalê Hisên ez ê nûka wey gelekî şev baş hevalê Hisên Gumuş em li azmana li te digerihan way tu li erdê bi dest me ketî. Tu cezalî bi Xwedê tu cezalî. Heval Beyan Eqtaş va zilamê me hat ha. Ev heval Kurd qizî welat. Ê deng û dilê min bi hemû kat şewitê vê cê û dikin ku ez ez ser we biqeherim. Dibê çarê sibehê ez ê rabim herim îş. Ê dayê dê oxir bê ji te re. Mala te 100 carî ava spas dikim. Gelekî spas ji bo tevlîbûna te û te û ya we hemûka jî. Ez tême çavê te û tu xewnê xweş bibînî îşallah serkeftin a me hemûka bê bimêne di xweşiyê de. Hevala Kurdqizî oxir bê ji te re hevalê Hisên. Wey şev baş dayê qurban tu sax bî tu gelekî bi xêr hatî. Tu di ku derê ha ha tu jî dirê çima Metbexa rengîn Metbexa rengîn way heva zilamê me hat te ji bîr kiriya? Hevalê Hisên. Ka neçe niha te neçe. He. Ne ne here here ya. Kurd qizî here. Walla here ez bi rastî dibêjim ne ne tu teebî bê here. Zanê hevalekî me Hisên Gumuş ev heyveke baz da û sirgûn bû em nema zanin bê çû ku derê. Em çi qelê dipirsin em peyde nakin, em yoruma dikin em wî peyde nakin, em şîrova dikin em wî peyde nakin. Em çi dibêjin, em dinêrin zilamê me nayê. Ya Rabbî me zî ev ev hemî jî wî nas dikin ha. Em baş in. Heme got tu baş bî bi Xwedê. Bi Xwedê got tu baş bî em baş in. Ême em hevdû dibînin. Em tim hevdû dibînin, em li hevdû dipirsin ema te xuya nedikir. Hewayê tu jî bixwe ha. Hewa bixwe bixwe. Meyze. Wî ev min çi kir dîse ka bisekin hevalno bi xwedê min tiştin kirin dîse. Ya Rabbî ya Îlahî. Li we dihsênim. Erê. He, de ka bisekine tu jî hewa hewa hevalê Hisên hat Mehmet tu bi gurê min ketiya. Ha. Bela xwe li wî bixin ma tu hûn bi gurê min ketine. Hewa hevalê Hisên hat vêca. Ya Rabbî ya Îlahî. Xwedê got te bêriya me kiribane. Te bêriya me kiribane tê hatibane. Ka kurê min ji min re jî dagir. Got te bêriya me kiribane tê hatibane ewqa galbal galgal malpey te dikir. Belkî te li me jî dihsand û te wisa guhê xwe teptepandine wilo. Êne heval Selîme me kam çawa bikin ne ew jî ji me re dibê. Bi Xwedê ez ji bo wa wisa dikim. Yanî ez dibêm bere ew ji hevdû re bibin endam. Nexwe ê min ez wekî dî di qenalê bi xwe de ez wextê ku ez hineka ji wa dibînim ez ji wa re dibêjim. Yoruma dikim ew jî bersiva min didin. Waa! Te ka hilêlo tu jî tê xwe bisekine wên ha xwe bûlo heval beyan Aqtaş tu wî dibînê wê xwe bûsa xilas kê ha. Tu wî dibînê depresyonê de bû. Tu xwe bi depresyonê xelas dikê. Na na ew ew hêncet in. Xwe bi hênceta depresyonê wê xwe xelas kir. Bê ez depresyonê de bûm. Na na ne rast em bawer nakin. Ma te di hevala te jî ketiye de got ez depresyonê de me. Tu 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 ji wê elimî zaten. Te te hatî te got ez depresyonê de me û tu çûyî tu ne me hatî. Tu çûyî tu ne me li me vegeriyayî. Me wisa dibe kir. Na wela em em hîç zîndanê nakin. Na Xwedê nekê behra kesekî na na. Xwedê nekî Xwedê Teala wê nekê behra kesekî. Erê rastî bêje me nexwe em dibê heneka ji me re bike. Rastî bêje em wek qasî te gerihan yan em te efû nakin. Ewa bi hevala Beyan Eqtaşa her şev me behsa te dikir. Çima? Ma mîvanê te mêvan kesek heyvekî namêne li cem kesekî vî zemanê vê nexweşiyê. Me bûlo nexapêne hevalê Hisên. Ya Rabbi ya İlahi. Hop. Hem qet Wa. Wala nizanim tên hema xapênê bi şikilekî. Ê şev baş, şev baş gulum. Erê walla. Gelekî spas, gelekî spas malî ava. Xewnê xweş înşallah bivînê. Qewet bê ji te re, serkeftin ji te re bê. Destê me çavê te malî ava. Gelekî spas dikim. Mênet xweşiyê de. Ya Sittar, her şev mêvan dihatin. Hisên me bûlo nexapêne. Aynen. Ya Rabbi ya İlahi. Walla way wa muzîka nav netewî digot dermanê wê ji te re got. Min gotina metbexa rengîn nedît çi gotibû nizanim. Xwedê derbas bûye ha metbexa rengîn hê de çi gotiye. He, ê nema em ê çi bikin erê erê ma ne wayî tu nabîne çi dikê. Sed miqam got. Şev baş mukemmel yemekler ser çava tu sax bî rehmet lê bavê te. Oxir bê ji te re mala te jî ava gelekî spas dikim. Tu sax bî. Em ê te efû kin ma em ê çi kin ma em ê em ê çi bikin xwe kine hevalê te de hevalê te lê. Na na xwedê nekî. Me me xwe kine hevalê te? Ma belkî te li me guhdar dikir jî te bersiva me nedida. Dayîmen me diba kir. Ê bi xwedê em şevekî bi te mirin. Şevekî ez û metbexa rengî Nermîn bû hevale beyana qitaş bû me behsa te kir. Ha meyze ser serê me ser çavê me hatî tu dîsa gelekî spas malî ava mamosta. Mamoste zilamê me hat hingî tu tê de bûyî? Zilamê me yî ku wê şevê me behsa wî dikir. Erê. Nermîn te nûka ferq kir weke got. Erê ne te te ew nedîtibû ez bê belkî eyn ew piştî te re hat eceba. Rast e. Ew piştî te re hat. A Hisên. Hevalê Hisên. Ne ne piştî te re hat rast e te nedî me şevekî behsa wî dikir me got wela sozde ji me re gotibû metbexa rengîn rihê me bi muzîkê standiye wê û Nermîn muzîk û muzîk û muzîk û muzîk û me got bisekinin heta hevalê Hisên were wî gotiye ez ê em ê rojekî dengbêjiyê çêkin em ê rojkî nizanim çikin me bulo me bulo disekinandin û me meyzand Hisên surgûn bû nema xuya kir. Her em vir de gerihan, em li vir lê gerihan, em vir pey ketin, her em ji xwe re me got ecebe Xwedê nekî, tiştin bûne, piskirêkine wî çêbûne. Car dî me got bi Xwedê hevala Eyşe, ez bi qey Eyşa bû, navî ji me re got Eyşa ez ne şaş bim. Ewa heval mitfaqa rengîn bela xwe li te dixê wela dibê ka muzîk. Me got bi Xwedê her bê nebê feqîrê ji xwe carekî ketiyê de. Carekî ketiyê me got bi Xwedê wê wê dengê xwe lê kiriye ew tirsandiye gotiye ka bê çi çi tirs dayê de min nizan vê cedirê me bi te şewitî. Me got bi Xwedê zirt lê kirine. Meyzêne mir û çû. Xwedê nekî. Na na Xwedê nekî îşallah Xwedê nekî. Na wela bere tiştek pê newê. Vêca me got. Xwedê nekî law. Na na na. Xwedê nekî. Vêca me got bi Xwedê hebê dengê xwe lê kiriye ew ji bo wilo ji tirsa nema dikevê bernameyê de. Vêca em dikenîn ma kenek hate ma ma kenek hate ma. Du rojan jî ez piştî bernameyê jî dikenîm. Niza çi bi me hatibû wa roja. Here lo, Xwedê nekî. Wisa nebêje na, em qebûl nakin wê. Xwe bûl û xilas neke. Xwe bûl û xelas neke. Xwedê me gotibû wî efû nakin, me gotibû wî re jî em pê re jî nema diştexilin, nizanim. Ya Rabbî ya Îlahî. Na na nizanim em me ceza nedaye kesekî, bi Xwedê em her kesî efû dikin. Em bi wijdan in. Ji ber vê wijdaniya xwe jî em mane di vî halê xwe de. De baş e mala Xwedê ava te bi silametî. Em ceza nadine te. Em çi bikin? Me got belkî Xwedê nekî ji keçikê te surgunî dever nakiriye ji tirsê. Me got belkî tu ji tirsê wê ne wêrê feqîro bikeviyê de. Em wilo dilê xwe me bi te dişewitan. Me digot wela me zanîba ne ji bo wilo em ê alîkariya wî bikin. Em ê bi hevala wî de xeyîdî bena. Vêce me nizanîbû mesele çi ye. Tu çawa yî? Tu çawa yî hevalê Husên? Ma ka wê firaxê çi yî? Baş e mala Xwedê ave înşallah hûn baş bin. Bê henek yanî wisa wextê ku hûn xuya nakin nizanim ez hinkî xemgîn dibim walla. Yanî dîs çend ji hingî ve me çend me heftîkekî didûa me behsa we kir me meyza me tiştek jê fêhm nekir. Erê erê a walla welat erê walla çaya qaçax e law. Ne got ne ya qaçax bê navexwin walla. Walla ya qaçax e. Feqîra li ku derê bin firaxa dişon me yê çi bikin ê niha hemî jî Xwedê bêje ez Ez min bi xwe efû kiriye bi cewa hevala beyan Aktaş te efû nakir Xwedê dibe hîn xilas nebûye nizanim. Gelekî spas malî ava rehmendê bavê te. Wala erê ez ez pir dilnazik im ez û însana efû dikim wala. Ez hekimek bena min ti kes nedavête zîndanê min her kes efû kir bena. Wala dirûm zanî ez. Hê? Na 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 wala na êgo ceza xwaribana wê hebana çawa? Ego yorum ne kadar da hepsi. Na. Erê ez wê dibêjim wala. Ya Rabbi ya İlahi. Ya her hungire. Nam akfa da kiriye. Sobe değil mi işte? Sobe değil mi? Tu bênî vir bênî. Ya da abim nazım. Na na. He. Na. Erê erê ew ew ya mihbana rast e erê hinceta mihbana ew ma îmkan nînin ma ev heyvek çêbû ev Ev heyvek çêbû mihvan kesek di vê kêdîkê de naçê cem kesekî heyvekî namênê. Gelekî spas. Malî ava berxîm tu sax bî Xwedê emrê te dirêj kê welat. Bere bere tu jî here. Gelekî spas. Ka yorumekî piştre di qenala min de yeke xwarinê de bike. Ez binêrim gozine abone bim ji bo ez bibim abone. Erê. Sax be Xwedê emrê te dirêj kê mala te ava tu jî tevlî me bûyî. Sax be. Tamam. Ê Ê hemû çûn. Yani tu ne tenê çûyî. Erê. Erê. Erê, el te dihsênim. Aw. Tu me bûlo dixapênî? Ya Rabbî ya Îlahî. Erê. Ya Rabbî. Te bere law bere û bi silametî bin. Ama bê henek yanî ez mam ecêb mayên te heyvekî tu çûyî kû derê hema tê silavê carê dê mo. Na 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 zalima. Ha, hevalê Semîr te jî hevalê Hisên nas dikir na? Ya Rabbî ya Îlahî. Erê erê Xwedê disiplîna wê pir e. Ez bi xwe efû dikim jî hevala beyan Aktaş we efû nake wela. Ji ber ku em em tim diketin meraqa we de bi rastî. Em ew ji bo wê yekê me jî zehmetî hinek bi we re kişand dizanê. Erê em hingî xemgîn jî bûn ji bo wê. Em hinkî xemgîn jî dibûn yanî me me êş jî bi we re kişand. Ji bona wê yekê hinkî qeheriyê ji bo wê yekê te efû nake zû bi zû. Û Ê baş e baş e. Bi. Xêra me têr xwarin xwaringî kenî ye û bêşê xwedê me xwariye. Afiyet bê lawe ti derê te pê neyêşin îşallah. Erê walla. Gelekî spas Melî Eva. Velî Hisên tu li Mêrsînê ez bi qey te got ez dijîm ne wilo? Û ne ji vê nexweşiyê be ne mê rojekî bi hevdû re ax mê hatibane ber denizê we ama ji em ji ber vê nexweşiyê nikarin derkevin. Em newêrin. Afiyet be, afiyet be, baş e. Enha Xwedê dîsa dîsa pîla manoka ku xelas dibe. Qêv gelek heval nomêzê ne ev di saet in wek hîç ne qet ne li bîra min jî bû bi Xwedê. Ka hêde ez hûn biaxivin ji xwe re ez ê pîlê ênim dîsa ximê de. Beno wala belkî hûn axivî bin xem nakî. Ez çûm pîlê ve dîsa. Ku ev pîl jî xelas nebûbena ama demek xwe pir nagirê wexasî. Du saet du saet û nîve xelas dibe. Gelekî spas. Heval li belkî hûn axivî bin ez çûbûme bi pîle pîlê ve walla. Yani ez hîn min xwendina we nexwendiye bê ka we çi gotiye we çi kiriye. İnşallah xweşik bisekine. Ez nizanim we çi we çi fesadî kiriye we çi kiriye. İnşallah şarj dibe. Ay bikevê bixwedê. Bikevê qîzam cara dî kezebeyê qeta bû. Gelekî spas. Na na. Na walla na xevala beyan Aktaş ne wilo ye ez qebûl nakim. Ne fesad e. Na na min teefû kiriye hevalê Husên. Min teefû kiriye. Ez gelekî ne displînî me. Displînlî me. Ew displîna min zêde pir tune ye. Dilê min nazik e. Em te bi rastî jî em xemgîn kirin. Ev hevalekî me heye hevalê me ew ew karker e belkî feqîr û dişixulê jî hevalê me Şeban jî ew jî li aliyê Amedê bû. Carna tevlî me dibû ew jî çû. Ew jî nema dengê wî tê. Na na hevala Beyan Aktaş jî ne wilo ye heneka dike. Ew jî heneka dike lê bi Xwedê nîne hevalê Hisên rojekî em ji kena mirin em ji kena mirin. Erê erê. Em rojekî mirin em mirin dişkena bi Xwedê. Hmm. İnşallah xêr bê law inşallah xêr bê. İnşallah tiştekî ne baş Tiştekî ne baş tune bê. Na wisa me ne ji bo ê me te li wa dinêrî te te çima yorum nedikirin wextê ku te li wa dinêrî te yorum kiribana ha dûr de me yê zanîbana tu baş î yanî Mesel me yê zanîbana tu pirsgirêkê te tune ne. Ê welle gelekî spas mala te jî ev tu sax bî. Ê mem erê ez zanim me mem çi bikin Ê erê rast e rast e gava ku pirsgirêk hebin. Walla nizanim ne wisa xuya dike hevala Beyan Aktaş nizanim. Ne wisa xuya dike. Yanî jineke di hedê xwe de xuya dike. Na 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 ne fesad e. Ha. Ê erê. Erê rast e xebera wê. Erê. Erê tim tim kar jî zehmet e ha yanî tim tu bi kar vir jî mijûl bibê û tu serê xwe bêşênî ew jî gelekî zehmet e. Divê hinekî hinekî mere tevlî hevalê xwe bibê, bêhna mere fereh dibê. Bêhna mere fereh dibê tim kar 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 stresê bi mere re çêdike. Ew çi bû yanî min ew fêhm nekir. Ew extira çi ye? Extira min fehm nekir ew çi ye? Gelekî spas. Tu ji hingî ve tê de yî heval Selîma? Ka te çima dengê te nedihat? Çima tu jî tevlî me nedibûyî, tu nedikenî, te tiştek nedigot. Bene tu jî pirsgirêka Hisên zanî. Ê baş e mela te 100 carî ava gelekî spas dikim. Gelekî spas ji bo we jî serkeftin bê înşallah mala te 100 carî ava. Sax bê rehmet dê bavê we Xwedê ji we razî bê. Hevalino piştî carê ku we girt piştî wê re jî ez dixwazim ku hûn yorumê xwe ji bîr nekin çimkî bi yoruma bêhtir Qenalê zindî wextê ku ez çê dikim yorumê we tim hindik in yanî hindik tên. Ez dixwazim ku hûn yoruma carê dûr de jî bikin. He. Ewilo tê yanî. Sax bê heval Selîme oxir bê ji te re. Mela te 100 carî ava. Çima? Çima keyfa te tune? Metbexa rengîn? Wîî! Ê ev şansê min e ê gotê qenalê dikeve depresyonê de. Wextê got bikevine depresyonê de nekevine qenalê de heyran. Way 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 way. Şansê min e la, bi Xwedê şansê min e. Ev ê got dikeve qenala min de, dikeve depresyonê de. Metbexa rengîn jî dibês ketime depresyonê de. Me ev çawa çêbû? Ev hemû fi'lê Hisên in a. Hisên ew elimandin depresyonê. Hevala Eyşe hûn hemû elimandin depresyonê eslında. Wê şevê ketiyê de got ez ketime depresyonê de û ji hingî ve Ya Rabbî ya Îlahî. Erê erê eynen wilo walla Xwedê nekî nekevnê de law. Yanî. Erê wî şeve got te Eyşe jî anî te xistiye ez bi qey navê Eyşe te got. Yanî a te got Eyşe. Ez ne şaş bim. Got xwe ji bîr nekiribê. Wê çaxê wê got depresyonê de me û ji hingî ve vay hewa tu jî elimî. Îşev depresyonê dest pê kir. Me nedîbû îşev. Way Way mitbexa rengîn jî kete depresyonê de. Ez û heval Aqtaş mane. Destûra te di destê te de ye. Sax bî Xwedê emrê te dirêj kê. Mala te ava ku tu tevlî me bûyî. Me bêriya te jî kiribû. Tu sax bî rehmet li dê bavê te. Gelek silava li malbata te hemû ka ez dikim. Serkeftinê ji we hemû ka re dixwazim. Pêşiya we hemû ka vekirî bê îşallah. Xwedê Teala çi di dilê we de hebe îşallah Xwedê Teala wê bênê cî. Û serkeftin ji hemû kara. Mela we 100 carî ava. Sax be. Here belkî karê te hebê tu sibiha zû dirabî. Çê dibê yanî. Oxir bi ji te re mala te sed carî ev e. Baş em kêfxweş bûn. Tu jî tevlî me bûyî, hevalê Hisên jî tevlî me bû îşev. Me zû de dengî nekiribû. Ew Ew em hemî em hemî jî pir xemgîn bûn ser wî yanî însanekî hêja bû bi rastî. Her kes jî xema wî dixwe yanî her kes jî Na na Xwedê nekî hevalê Semîr. Na wila tu nekeviyê de. Ê tu xwendekarê te hene tu dersê didê tu nekevê depresyonê de îşallah. Gelekî spas. Heval Siltan ka hevalê çi gotibû hêda metbexa rengîn. Ew ew me min ji xwe wisa di serê bernameyê de min got ez ê bêjim jî car dî me Yanî qala profesor nekir. Erê, amîn. Em pir em em pir xemgîn bûn ji bona mamostayê hêja û delal û bi heyf bû yanî bi rastî jî. Bejna xwe rehma Xwedê lê bê, serê malbata wî sax bê, cihê wî îşallah cinet e. Yanî însanekî ku li qas kedê ji bo miletê xwe bike keda wî ser her kesî heye. Em. Em em hemî jî xemgîn bûn û bawer ke her însanekî kurd û ne kurd jî yanî xemgîniya wî hebû ser wî însanî. Yanî însanê ku emeka wî hebê bere ber xêm Semîr oxir bê. Oxir bê ji te re, Xwedê rehetiyê bidê we pêşiya we îşallah vekirî bê ya we hemû serkeftinê em ji we re dixwazin. Û deriyê xêrê ji me tev de re îşallah vekê. Oxir bê ji te re. Heval Siltan walla em hemû pir xemgîn bûn yanî însanekî hêja bû bi rastî. Ya însanekî heyf bû. Ya nizanim ez qurbana Xwedê me ez tim dibêjim ez bê mulqasê însanekî însanê me yî hijêkirî wisa însan bi wa ve têne girêdan. Emrê wa wisa kin dibê nizanim çima yanî ez qurbana Xwedê me ev jî ji terefê Xwedê ve ye. Yanî nexweşiyê wayî sivik jî çê dibin tu dimeyzênê diçin rehmetê. Ez qurbana Xwedê me carna min xwe belkî gunehkar jî dikin bi rastî. Ka bike hevalê Hisên. Yani em pir xemgîn in bi rastî jî em em bejna xwe jî ji bona wî ditewînin. Em dibêjin rehma Xwedê lê bê îşallah cihê wî cinet e hêviya me Xwedê. Ama zû diçin ya û emrekî kin de diçin yan di emrekî ciwan de hemî wefat dikin. Nizanim ev jî ev jî şansê me ye. Ew jî qedera îlahî ye. Ka bike hevalê Hisên, tê çi pirsê bikî? Aynen, aynen, aynen. Emrekî wilo wisa kin didê wan nizanim. Ma me bê kî û em nabê kî. Walla me bê kî û em nabê kî. Dermanê fesadiyê Dermanê fesadiyê însanê ku te meyzand fesad e û neqenc e dev ji hevaltiya wî biqere başqa tiştekî dî tune ye ma tê çi bike yanî. Dermanê fesadiyê çi ye? Fesadî zaten xerakirinê pê de neqenciyê pê de nîne. Çi xwarin, çi fesadî erê derman e. Velê Husên, tiştê tiştê ku bi rastî tu bênê ziman ew ne fesadî tê. Tiştê ku tu bi rastî bênê ziman ew ne fesadî ye yanî. Ew ew ê gelek êş bi te re kişandiye ji bo na wê yekê te ceza dike. Wallah ez dev jê naberdim. Ji ber ku ez zanim durist e. Însaneke durist e. Ya dermanê fesadê hevala Beyan Aktaş ne ne fesadiyê dike ew bi rastî diaxivê. Ew ji ber ku wê gelek êş bi te re bi me bi te re kişand yanî ev çend bername de me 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 ti tanî ziman, me digo em bi telefona jî bi hevdû re ez û Beyan Aktaş diştexilin. Me hinkî jî me hinkî minaqeşe ser te kir, me got ecebe Xwedê nekî çi bela wî ye çawa ye. Em wisa fikirîn hinkî me got wela hebê nebê yanî hevala Eyşe. Erê erê. Hevala Eyşe ha bêdengê xwe lê kiriye. Ji bo wê yekê nakevê bernameyê de yanî me ew ji xwe re me me wisa xwe wî wî hawî me sekinand yanî. Me got hebê ew wisa çêbûye yanî îşala ne ti piskirêkê dî bin me got got ew jî bê em wê qayîl in. Erê. Ew ne fitne ye, ew fitne wextê ku meselen tu bixwazî ji bo wî got neqeba însana erê rast e wextê meselen niha Beyan Aktaş bixwaze ku neqeba min û te Hisên xerab bikê bê wela dayê û Hisên pir ji hev hez dikin falan ez neqeba wa xerab bikim ew bi rêkekî bi şikilkî Gilhê te li cem min bike, ê min li cem te bike û me ji hevdu qut bike, bi hevaltî yanî bi şiklî ew fesadî ye. Yanî bi bêbextî bi darawa. Lê belê ew feqîrê ew bi rastî ji ber ku êş me çend heyvekî bi te re kişand ji bo wê yekê dibêjî. Çawa yanî? Me telefonê xwe dane hevdu em bi hevdu re zindî diaxivin. Erê. Na na min te efû kiriye min te efû kirî. El heval beyan iqtaş nehsênim ew ê meleqê min ji wê nîne ama min te efû kiriye. Ez karim bi wê re jî biaxivim ez bêm ka em ê em ê wê efû kin. Siltan jî wê te efû ke wê Siltan jî te efû ke. Na na ew jî wê te efû ke. Feqîre hevala beyan eqta şey metbexa rengîn ev ev saleke ev ev saleke li benda bernama te ye. Bernama zindî û got bistirênê yanî. Ez ê nizanim. Ew rê çi ye? Rê ew ye zindî divê em têkevina. Aslında ewk heye. Zindî divê em bikevina. Instagramê de em vekin. Ew jî gelek însan wê me bînin. Ne ku em her sê çarek tenê me paqij axivin. Yanî em zindî bernamekî çê bikin, diltembûrê bixê, em ji xwe re biaxivin ew jî belkî divê em bernamekî hazir bikin ji xwe re. Tiştine mezin baş divê em hazir bikin ji xwe re. Em hema wilo heyala nikarin biştexilin. Ewa Instagrama wî jî tune ye. Ya divê em di WhatsAppê de ji xwe re em ew neqeba xwe de em çê bikin. Ew jî gerek nake ma ji bo Ji bo me her sê çareka tenê zindî vala ye. De ka bi xêr. De ka bi xêr hek te te daweta xwe kir em nêzîk in em ê em ê bên daweta te. Daweta xwe got bike li Mêrdînê bike. Hevala Beyan Aktaş nêzîka ew ê ê ew Siltan wê ê ji Amedê. Heta hingî ez karibim ez jê zê êm. Em ê ên daweta te kin. Got çê bibe. Xwedê derdê Siltan, derdê Siltan strana. Wa welat. Tirsayê. Derdê Siltan strana çi Hevala Berfîn ew bername çêkiribû çiqa baş bû te rihê xwe standibû way ew jî çû. Te bela xwe li me dixê vêce ka her şev tê bê ka bistirênin. Erê. Hevala te xuya nake. Hevala te Nermîn Nermîn weke ku ne tê de ew gotê de bana wê jî alîkariya te kirbana. Xwedê belkî Eyşe wîne. Belkî jî Eyşe nehê nahêlê hîç îşê belî nabê. Erê. Erê. Çê dibê gelek însan ha ha meyzên ew jî tê de ha. Ew hevala te jî derketibe çi got dibê behsa strana bê çiqas zû hezir dibin Quran. Ha ha niha got me karîbe niha me niha bi Hisên em ê bi Hisên stranekî bêj. Vêce destê me nagihê de. Wa bi Xwedê na jê aciz bûye ka got. Kes qirka xwe vekim. Were çikin feqîra bi Xwedê Îşewa zehmet e yanî ew jî nema zanim çilo bikim. Zewac jî pir zehmet bûya. Erê. Erê. Erê ve ûn me ne. Ew çi min fehm nekir. Ya Rabbi ya Îlahî. Gelîka dî te got ez depresyonê de me vêce got ez jî bê ez depresyonê de me ez nikarim bêjim. A Twitter heye rast e. Telegram Xwedê ez ez ji wê fê ma ez pir ji we fehm nakim hevalê Husên bi Xwedê. Erê Telegram dibêjin dibê ew heye ama ez pir nema karim serê xwe bêşim. Nema pir dibêjin dibê xeber û ew di wisa WhatsAppê waye nizanim. Gelek tişt vebûne aslında ha hevala Beyan Aktaş wa fêhm dike ê ez fehm nakim wala. Hmm. Ew fêhm dike ji wa tişta. Maya te ew heye ew hevalê Hisên? Ya got tu dibêjî çi bû navê Telegram? Ya te ew heye? Beyan Aktaş a min heye ya wê heye. Ha wa ya wê heye. Em jî karin çêkin. Em jî karin çêkin. Ê baş e. Wellahî şeyî belî nabê. Şeyî belî nabê. Keyfayê were wê bê mihvanê min hatine. Na lê feqîro feqîro got ku piskirêka min hebû ku ez piskirêka xwe mijûl bûbûm. Got ku piskirêka min hebû. Me jî bawer kir yanî em dibê îşala piskirêka xêrê bê bere ne tiştekî ne baş bê. Me efû kir yanî. Xem nake. Wa Xwedê ez ji ku zanim. Xwedê Nermîn nave. Nermîn û metbexa rengîn narûnin ji xwe re. Em zindî em zindî bernamekî çê bikin. Em ê wa jî kişên em ew ji wê stranekî bêjin. Em wa efû nakin. Nermîn jî û Nermîn jî metbexa rengîn jî bisekine. Ku em bernamekî çê bikin ew bi her du jî wê strênin. Vê basqiyê li min dikin. Walla dengbêjî xweş e keyfa min ji dengbêjiyê re tê. Keyfa min pir ji dengbêjiyê re tê. Ha. Wa. Ma reqema min ez ê çilo reqemê dim? Di vir de çê nabê ne wilo? Ha. Ê de ka bêje bere em rev. Hebs û zîndan kûr û tarî xewa min nayê. Ez eşq û evîna gulê ketim belayê. Gulem vebû bîn daya li serê çiyayê. Min got gulem were vir. Qurban gula min geşe Gula min xelkê tehla bi min pir xweş e. Hefs û zîndan kûr û tarî xewa min nayê. Ez eşq û evîna gulê ketim belayê. Spas hevalino vê niqlê jî xwe xilas kir. Ez welqasî zanim. Ez vê diyarî we hemû ka dikim. Dibêjim hezar rehma Xwedê li Mihemed Şêxo bê, cihê wî cinet bê, serê zarokê wî malbata wî sax bê înşellah. Gelekî spas ji bo we jî. Spas. Gelekî spas. Malî ava ji bo we jî. Hevala Nermîn we bela xwe nevekir. Me got me ev sê çar heftî ne li pey me ne me xwe bi hevalê Hisên xilas dikir. Me digot heta Hisên werê bernameyê çêkê. Vê cima vê niqlê tu hatî bernameyê me me nema karîbûn bersivê jî bidin. Walla tu sax bin hûn sax bin. Her hebin. Malî ava mala we jî ava. Em ê çêkin em ê rojekî ji bo yan em ê neqeba xwe tenê de çêkin ber ji me re dengbêjiyê bêjî û yan jî yanî ber xwe xelas nekî. Ka Xwedê mezin e meyzên bê ka yê çawa çêbê. Ehmed tu bi xêr hatî. Tu sax bî Xwedê emrê te dirêj kê ben Mardînliyim. Tu nizanî bi kurdî wellay wey tu dibê xaltîkê nêrelîse. Te gotî xaltîkê tu zanî bi kurdî. Ez ji Mêrdînê me berxêm Xwedê emrê te dirêj kê tu sax bî. Ez ji Nisêbînê me. Lê ez niha ne li Nisêbînê dirûnim. Tu bi xêr hatî, tu çawa yî înşallah tu baş bî. Ya min te ji min re dagirt. Malê ava. Na. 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 Na ez ne ereb a tu ereba Nisêbînê yî. Na ez kurd im. Ez bi eslê xwe Kerboranê me ama ez Nisêbînê dijîm. Ji ku derê berxê? Erê wala min ji Nisêbîna rengîn in. E belê. Ê Mehvelê Hisên ev saleke ez diaxivim Xwedê ji te razî. Ji Hezexê ne ser çava. Te yanî tê werê cem e kengî şîvê bixwe. Kengî tu werê ser serê me, ser çavê me, deriyê me vekiriye ji her kesî re. Lê piçkî min ji ber vê nexweşiyê em hinkî em vê gelîkê çûn û hatin tune ye. Nexwe wekî dî tim deriyê me vekiriye ji xwe tu zanê deriyê me kurda tim vekiriye yanî ji mêvana re bê, ji çi re bê, ji însana re. İnşallah, inşallah. Bixêr ev wek dibêjin dibê belkî heya hezîranê wa yanî ev her du heyv ev ev her dî sê heyv. Ev nexweşî dîsa dibêjin dibê gelkî zêde bûye. Wek dibêjin dibê belkî ev her dî sê heyv hinkî Erê tu nêzîkî hevalê Hisên. Em yanî em jî carna dihatin welat. Gelekî spas sax bê rehmet lê bavê te. Pardon. Ba. Xwedê şev baş xatî. Gelekî spas malî ava sax bê. Tu li ku dimênê berxêm? Tu li Hezexê dimênê? Ehmed Nîdal. Welat. Yanî çawa bêjim? Ji ber vê nexweşiyê hinkî em ne em derdikevin ji xwe kesek jî nayê mala me. Ji bo vê nexweşiyê yanî wisa çêbûye wekî din em ji xwe em ne însanê wilo ne em deriyê me tim ji her kesî re ji mêvana re tim vekirî bû yanî ji xwarin, çay, misafir em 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 hê ji mêvana dikin yanî welatiyê me hemî jî wisa ne kurd hemî jî wisa ne. Wele. Lê îşala ka ev her dîsê heyv xelas bibin belkî ev İnşallah inşallah. Berev her du heyv xelas bibin inşallah ev iş sivik bibe. Hisên Rojkî were. Em xwe jî carna dihatin Mêrsînê em yanî xwedî ne me li wê derê ne. Em dihatin Mêrsînê. Em dihatin ber denizê wa ji xwe re em yanî carna em diman heya êvarî em êvarî wextê saet heştan niha wa em divegeriyan malê. Havîna em dihatin. Wekî dî yanî lehda wa roja ku ew ben em dihatin Mêrsînê. Lê belê ji wextê ku ev nexweşî çêbûyî ve ev saleke em nederketine. Min qet naderkevin yanî ez li vir bi xwe jî ez ez bi xwe naderkevim. Ha. A dikarê deynê, dikarê. A. Xwedê xwarzîkê me li wê derê ye. Nîhat Dihokî şev baş birxim tu sax bî Xwedê emrê te dirêj kê tu bi xêr hatî bernamê tu zû de xuya nakî. Bi Xwedê kêlîka dî min got ez ê navê te jî bêjim ez ê bê wela hevalê me zû de xuya nakî. Wela ez baş im gelekî spas. Tu baş bî îşela. Tu jî weke Husên Surgun bûbûyî zû de dengê te jî nedihat. Gelekî spas malî ava. Îşallah mala Xwedê ava. Îşallah hûn baş bin. Di zû de nediketiye dem ku bi Xwedê ecebe Xwedê nekî pirsgirêkine wî çêbûne tiştin çêbûne. Wa min tu nedîtî qet ê te çima min tu nedîtî? Te silav te silav da me yanî te axivî? Walla nayê bîra min cara dî min qet tu nedîtî. Na. Nayê bîra min. Yanî çê dibê carna wextê ku ser hevdu şîrove werine kirin çê dibê belkî ez tiştina wilo nebînim ema ez wekî dî min nedîtiye çê dibê. Ê bi Xwedê. Allah bi Xwedê çê dibê. Ê tu jî bi me keniye bena. Ya Rabbî ya Îlahî. Tu jî bi me keniye bena hevalê Nîhat. Wallah qet min tu nedîtî. Qisûra me nemeyzêne. Aa. Ji xwe re îcê bineha. Belê Nîhat dibê ez tevlî we bûme. Lê belê hûn pir dikenîn ez û ez nedîtim. Ê wallah çê dibê. Sax bê. Wa Walla tu gelekî sax bê Ehmed. Tu sax bê Xwedê emrê te dirêj kê. Malî ava. Hevalê Hisên ez bi qey te got ez diçim ya? Here belkî karê te jî hebê, tu jî razê, sibeha êgo zû dirabê diçê îş, divê êvere zû rabê razê yanî. Wallah zaroyê min jî sibeha zû dirabin diçin îş lê heta nîvê şevê ev telefon destê we de ne, li telefona dinêrin. Û em jî zû narazin, êma êma min li malê ne, êma pirsgirêk tune ye. Ê walla şev baş. Sax be gelekî spas malî ava lê belê me ji bîr neke carê yanî tevlî me bibe carê carna yanî wilo li me neke ku dîsa em bi te bifikirin heftîkekî em bê walla ka hevalê Hisên ecebe çi pê hatiya hevala wî dengê xwe lê kiriye gotiye tevlî qenalê nebin ecebe ji bo çi ya. Ha ha heftiya dî em bi te dikenîn way hevalê Nîhat dibê ez tevlî we bûm hingî ûn dikeniyan we we tiştek ji min fehm nekir yanî we silava min we ez nedîtim. Erê bi Xwedê bi Xwedê em ser Hisên dikeniyan ez dibêjim belkî hevalê Nîhat bêhtir zane. Walla. Ama Xwedê nizanim yanî hevalê Nîhat ez bawer dikim gelekî spas. Bawer dikim ez nizanim yanî wisa ev ev civat ev civatê me bi rastî bi me pir xweş tên xweş hat yanî nizanim em wisa hevdu dibînin em silavê didin hev em ji xwe re diaxivin em dikevin sohbetê de em hinkî yanî arîkariya hevdu dikin ji wekî dî em evê ku xwediyê bername ne em bi hevdu re dibin arîkar. Ama ê me bêhtir bi rastî ne ji bo alîkariyê, bêhtir ji bo sohbetê wisa pirsin hebin meselen em ê bersivê hevdû din, em diaxivin wek ku wisa em malbat bi hevdû re danûstandinê dikin em dikevin sohbete de wisa gelkî keyfa me ji vê civata me re hatiye yanî ji bo wê yekî meselen yek li Fînlandiyayê, yek li Îngilterayê, yek li Amerîkayê, yek li Almanyayê, yek li Dihokê, way tu li Dihokê yî, ez li vir im, li ji Nisêbînê, ji Amedê, ji hemî dera meselen tevlî me dibin. Ji Nisêbînê. Em wisa diaxivin bi rastî her yekî ji deverekî yanî. Sohbeta me nizanim bi me pir xweş tê yanî em hevdu Hem dibine eyn weke malbatekî. Yanî em wisa bûnin eyn ez ve însana ji xwe hemîka jî bi rastî ha niha ûn hemî jî ku dengê we nayê ez kêlîka dîm ku ez ê behsa te kim jî ez ê bijim ez ê bêhevalê Nîhat qet ti dengê wî jî nayê tune ye îşallah pirsgirêk tune bin ew ne ne pirsgirêk e. Meselen hevalê Semîr pir nema dikeviyê de gelek heval me hevalê Şaban heye ev çiqas e. Ez ji dora Amedê nakeviyê de gelek hevalê me hene zû de jî neketinê de ez wisa yanî xemgîniya xwe tim jî tênim ziman ez dibêjim jî ez bêm wela nakevinê de yanî hişê min wisa dimênê li cem wa ez bêm eceba Xwedê nekî tiştkî we tune bê he wisa em bûne wek malbatekî yanî ji xwe em her yekî li deverekî ne û em di hundirû de ne em tim di hundirû de ne em êm bi xwe ez naderkevime ti dera. Yanî ez karim derkevim cih pir in ema ji ber vê nexweşiyê ez naderkevim. Wisa ez bi vê sohbetê ez gelekî kêfxweş dibim bi rastî. Yanî em bûne wek malbatekî. Ê me bi xwe ez wilo me ez zanim jî hevalê min jî eynî wisa bûy rengî bûne. Ji bo wê yekê em vê bernameyê halo berdewam dikin. Em dibêjin sê çar saeta jî em diaxivin. Ê min li ber dilê min weke ku Weke ku em em ev sê saetê me ne em tê de ne, va sê saet û 20 deqa. Bi Xwedê weke ku ev saeteke em tê de ne. Yani li ber Mûsa tê. Bêhna me fereh dibê bi hevdu. Nexwe wekî dî em bi got ne ji bo karê xwe bane em bi qet nediketin ti carî jî em bi keskî re yanî ew ku nebûne lê belê ev bernameyê halo got çêbibin ez ê tevlî wa bim niha. Gelek bernameyê hevalê me jî çêdibin em tevlî wa dibin yanî. Hem ji bo alîkariya hevdu hem ji bo sohbeta xwe. Yanî pirsin jî hebin em ê bersiva wa pirsê wa jî din hem ji aliyê xwarinê ve bê ji aliyê bêhtir zemanê em bêjin berê însan berê me çi yanî însanê me berê gelek zehmetî bi hemû tiştî re didîtin. Me re dixwaze ku tim em wa tişta jî bênin ziman. Yanî ew roj jî hene ku em wa tişta jî tênine ziman. Em hemî jî kêfxweş in yanî bi vî şiklî. Erê rast e gelek jê nakevinê de yanî ew keyfa we nayê çê dibê yanî. Ê wele Yûnis merheba şev baş tu sax bî tu bi xêr hatî gelekî spas. Çawa yî tu baş î? Tu sax bî. Sax bê Yunus. Tu şiyarî heta niha tu jî kar nakê. Gelekî spas hûn jî sax bin her daîm hûn sax bin. Malî ava. Tu sax bî. Xwedê emrê te dirêj ke înşallah. Ê ne qey qey wekî dî wê şîrove ne tiştine ji te re tiştin ji te re gotine. Wel bêneqta ji tirsaha ew dibikem me min çi gotiye eceb. Ne ne ew ji xwe belkî tiştin He. Ji bo telegramê telegram. Ew bernama nû ku derketiye. Erê gelek jê dibê dikevine war de ji dêla vê fesbûqê û Ji bo ne fes ji dêla fesbûqê û înstegramê we geleka ew vekiriye. Telegram. Wala wê niha gelek tiştê dî jî derkevin nizanim. De kîjan qenc bê em ê wê bikin. Ez ku zanim ma wek hevalê Nîhat gotî ti carî berê me ev ne Instagram û ne Facebook û ne tiştek jî me bi kar nedanî. Ama piştî ku me ev ev bername xwarinê min çêkir minûka yanî minûka ev telefon jî ji xwe min bi kar anî. Em nûka yanî min got ka ew Instagram û ew jî me vekir û Facebook jî me vekir û û em ketinê de yanî. Ê wela yara merheba tu bi xêr hatî êvar baş. Çawa ne û rihet in? Îşallah hûn baş bin. Tu zarokê xwe tev de. Ê wela sax bê rehmet dê bavê te silavê min jî li waka. Intî keman selmî eleyên ehle û sehla. Ê wela min sax bin. Xwedê emrê we dirêj kê. Serma we çawa ye? Hewa we xweş e? Ê wela hevalê Hisên gelekî spas. Malî ava tu sax bî rehmet lî bavê te. Xwedî ji te razî bî. Şev baş înşallah tu xewnê xweş bibînî. Pêşiya we vekirî bê serkeftinê ji we re dixwazim înşallah. Mala te ava. Gelekî spas. Malî ava. Veliqta ji xewa we jî nayê? Metbexa rengîn eyn çû. Wallah spas. Ha na na wallah vaye. Kêlîka dî te got. Ê de baş e. Te got ez ketime depresyonê de me got belkî tu jî derketî. Xwedê silametiya xêrê bidê we hemûka înşallah. Erê. Hevalê Nîhat dirûma we çi ye? Hewa we çawa ye? Serma we, germa we? Ez bêjim ê wallah hevala Selîme tu gelekî bi xêr hatî dîsa. Tu çawa yî? Ê wallah gelekî spas malî ava. Ser çava hatî. Sax bê. Newlo. Walla îro îro cîsê roja yanî biro bi xwe pir xweş e, piro yanî biro germ e tavik e lê bi şev pir sar e. Ji ber ku gelek ciha berf heye, baran heye. A. Eynî li cem me jî wisa ye. Wa Xwedê şefa xêrê ji te re bişiyêne çima ye? Xwedê şefa xêrê ji te re bişiyêne înşellah. Gurçikê te wextê ku gurçikê te bêşin heya dikare hevala Selîma Erê belê heva belê Yûnis erê berxê mûnê çi ne îş wela rast e. Oxir bê ji te re ser sera ser çava hatî. Tu sax bê Xwedê emrê te dirêj kê Xwedê qewetê bidê we. Rast e hûn ê ku kar bikê zehmet e biçekî. Ha berxêm. Meriye tu ser çava hatî. Tu sax bê. Gelekî spas, şev baş, wekîlî silava be, ez tême çavê we hemû ka bi mênetxweşiyê de. Şev baş. Silavê me jî li we hene. Başim, gelekî spas Ehmed. Ehmed. Selamu aleykum ji bo te jî. Gelekî spas malî ava. Walla em baş in, em başiya we dixwazin ku hûn baş bin. Sax bê Xwedê emrê te dirêj kê, rehme li dê bavê te, Xwedê ji te razî bê Ehmed. Tu zarokê xwe baş bin, em baş in. Sax bê. Malî ava. Hûn çawa ne, hewa we çawa ye, nexweşî li cem we çawa ye? Wela zarok jî baş in elhemdullah. Sax bî. Zarok jî baş in gelekî spas. Malî ava. Newlo. Ha. Nexweşiya we jî kêm nebûye hinekî? Xwedê silametiya xêrê înşallah bidê we hemûka. Erê, erê li hemû dera wilo ye wala pir zêde bûye ev êş pir zêde bûye li hemû dera jî wilo zêde bûye. Hevalno yanî ji bo we hemû jî bi rastî jî gelkî guhdarê xwe bin. Bi Xwedê gelkî zêde bûye û yanî dîse ewka xwe bistên heta ûn karin danûstandinê bi însanan re zêde nekin û dîse yanî ev her du heyv pir dîse zehmet e. Îşallah hinkî ku dinya germ bibe yanî ev ji bo vê nexweşiya niha ya ku niha çêbûye dîse Pir zêde bûye li hemû dera jî zêde bûye. Ev bikeve heyva. Hezîranê wa de weke ku dibêjin dinya pir germ bibe belkî înşallah kêm bibe hêdî hêdî. Û li gelekî jî li însana giran dibe yanî eva hevaleka hevaleke ne ji bîr heye ya keçika min cihê wa yê îş ev du cara pê dikeve me zî cara dî bi me re wextê ku em nexweş ketin ew bi me re jî nexweş ket way niha dîsa Wa niha dîsa pê ketine ew zilamê wê, xeswa wê hemî pê ketine û di nexweşxana de razandîne. Yanî pir giran dibê niha. Heya we ji wiha bê. Û heval Selîme gurçik gurçikê te îltîhab ware yan yanî çi jî bê ji aliyê gurçika ve ha ez nizanim yanî başka tiştkî dî bi wextê ku damar xitimî bin falan piçikî ez wê nizanim wekî dî dibê pir avê vexwin ji bona gurçika we. Xwedê tiştine kurmancî jî hene yanî behsa wa dikin vêce mere nizane. Xwedê şefa xêrê ji te re bişîne înşallah. Ya textorê we qenc in ez dibêjim îmkanê we hene hinekî yanî ne wek cem me. Îmkanê we tu bikê û nekê baştir in ji ê me. Erê. Hemû dera wisa ye, li hemû dera ketine. Erê wela amîn. Gelekî spas. Nîhat sax bê rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Weke got tiştê got digotin Nîhat cem wa çawa ye ev nexweşî di gol wa dira jî pir çêbûye. Lawkê min li Erbîlê dişixulî. Baş, baş e Beyan Aktaş. Ser çava. Oxir bê ji te re jî. Tamam. Ez tême çavê te û zaroka malî ava. Gelekî spas. Erê eslinde bername me Bernama me roja sebtê bû, sebtê şemiyê bû, şemî benc ez dibêjim çêtir bû ji roja yekşemê. Ama me quliband û me wisa hişt yanî me êm ez dibêjim şemî çêtir bû. Belê erê dibêjin wela. Na wela ew ji ew ew ji nezaniyê ye yanî. Gelekî spas Melî Ava. Şeva we bimêne xweş. Ew ew ji nezaniye. Yanî ewa ku hê qebûl nakin, hê dibê tune ya. Ji Nisêbînê wefat kir. Newlo mezin bû heval Selîme. Yanî emrê wî mezin bû yan ciwan bû? Yanî 66 salî jî hene li ser xwe wek ciwanan e yanî. Erê ew metbexa rengîn ji bo hevala Beyan Aktaş got oxir bê destê xwe hilda ji war. Wela hevalê Nîhat ez çi bêjim yanî erê wisa bû yanî lawkê min li wir hat mehkî jî neşixulî hevalê wî li wê derê bû mielimê wan jî yanî xwediyê restorantê jî ji Amedê bû. Bakiriyê de çû îsal neşixulin feqîra îsal sezon tune bû li Bodrumê. Çû wê derê heyvekî şixulî û Go yadê go dayê go go kes ne maskê dideynê go ne baweriya wa bi vê êşê tê ji xwe got bê tiştekî wilo tune ya. Feqîro deh 15 roja şixulî û lawik nexweş ket lawikê min. Û go go îşçî jî kêm in mecbûr im yanî go ez wisa nexweş jî ez diçim şixul. Rabû îstîfa xwe kir û derket hat Nisêbînê li wê derê li wê derê çû textor meyzand ha ev êşa go nû derketî. Ê go hemî jî nexweş bûn go ne maskê didanîn go ne tiştek dikirin yanî pir go xwe sersar dikin. Ama payre go zêde bûye, go gelkî zêde bûye dîsa. Yan cihê go heya wa ji wan nemêne zêde dibe. Wextê go danûstandin pir çêbibe û însan bikevine nav hevdû de û heya wa nemêne pir dibe ew nexweşî li wê derê. Yanî Meselen li herêma me, herêmê me hemîka jî nexweşî kêm bûbû. Ama bawer dikim niha dîsa hêdî hêdî hemû zêde bûye. Yani êşeke jî pir zehmet e, pir zor e. Her kes di nexweşxana de ye û Gelek jê jî yanî dibe pir giran dibe û divegerihê zû divegerihê yanî. Meselen em pê ketine qey ev di heyvê me hene em pê ketin ama em em ne behwerin yanî. Niha ku em guhdarê xwe nemînin em ê dîsa pê kevin. Zehmet e. Êşeke pir zehmet e jî. Xwedê Teala alîkariyê me hemû ka bike înşallah. Xwedê Teala bike kesek bên tiştek bi wan newî. Yanî meselen ev a Aynen aynen pir zehmet bû yanî pir pir zerareke mezin dide însana wela. Milet ma bê îş ma bê emel nanê xelkê nema bi dest wa dikeve îş hemî sekinîn. Yanî bi rastî jî nexweşîke pir pir vê êşê da ser êşê me hemî ke. Yanî pir zehmet bû. Û hîn jî însan guhdarê xwe namêne. Xwedê ya bi xêr bike înşallah Xwedê derekî xêrê veke em çawa bikin. Yanî ev destê me re de ye divê me re guhdarê xwe bê. Divê hinkî danûstandinê me re kêm bike yanî ne ji mecbûrî bê. Me re ne derkeve sûka ne derkeve bexça ne rûnê li devera ne rûnê. Bi Xwedê ev belkî 20 roj jî hene ez li ber xwe dixim ku ez herim karê min heye. Û ez dikim nakim he ji ber vê êşê ez newêrim yanî ez newêrim derkevim. Dîsa jî divê em guhdarê xwe bin em çawa bikin. Hevalno bes ez bêjim em jî qenala xwe em bigirin ez bêm ûn jî betilîn. Yanî çawa bêjim mere mere nizanê yanî ev êş ku derê tê çawa tê çi çê dibê derman çi ye yanî bijîşk bi xwe jî nizanin dermanê wê çi ye û ew bi xwe jî fehm nakin yanî. Va bi qasî ku hemşîr û tixtor û ew pê wefat kirine yanî belkî sifîl ji sifîla bêhtir ew ew diçin. Yanî profesorê mezin mezin in yextiyar jî bûne emrê wa dixtoriyê diçûye dikin nakin derman ji wa re nabînin yanî pir êşeke zehmet e. Xwedî Teala me hemûka biparêzê îşallah û me zû jî xelas bike. Hêviya me Xwedê. Ê baş e hevalno ez gelkî spas dikim ji bo we hemûka mala we hemûka ava û got hûn man heta vê saetê em bi hevdû ra û bi rastî jî însanê me hemî jî ê got wê herin ê me em li mal in em ti pirsgirêkê me tune ne lê ê got herine îş jî ê got herin kar bikin hene. Ez dibêjim şeva we hemû kabmênê xweş û mala we ava û îro îşev em di ser ti mijara jî neaxivîn pir em ji xwe re wekî dî axivîn baş bû gelek însanê me ku me zû de nedîtibûn me ew jî dîtin. Hevalê Nîhat mala te jî ava gelekî spas ji bo hatina te jî. Tu jî di bîra min de bûyî wela yanî kêlika dî min kir ku ez bêjim jî. Xêr û xweşî îşallah ji bo we hemû ka bê. Yanî ez bi rastî jî ez car dî jî dibêjim ez we hemû ka wek malbata xwe ez hesab dikim yanî hûn bûne wek nefsê me aynî. Tim fikra min dimêne ser we jî wextê ku ez dengê we nakim. Ez gelek spasiya we dikim mela we sed carî ava. Û bimêne di xweşiyê de û şev baş. Gelekî spas dikim ez tême çavê zarokê we. Xwedê şefa xêrê ji te re jî bişiyênê heval Selîma. Gelekî spas malî ava. Tu jî silavê xwe yanî silavê me li malbata te jî hene heval Nîhat û heval Selîme Xwedê Teala şefa xêrê îşallah ji te re jî bişiyênê. Nermîn ez te û zarokê te jî maç dikim gelekî spas malî ava û bimêne di xêr û xweşiyê de û pêşiya we hemûka îşallah vekirî bê. Xwedê rehetî bidê we hemûka û şev baş, metbexa rengîn ji te re jî, ji we re jî oxir bê, malî ava.